Rêzikê û danayî tovê zeman. Kes nede Kurdên mirin, kes nede Kurdên mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrefîn, dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanên hêja êvar baş. Bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Kurdistana Rojava an jî li Sûriye ez xêratinê bo teva dikim û ez roja ala Kurdistanê li we teva pîroz dikim. Bi gumana min hinek şaştî belkî têkeve weşanê de, ji ber ji min xuya ye gelek problem li vir di weşanê de henin. Ez hêvîdar im çareser bibe. Belê temaşevanên hêja îro ro mijarek me gelekî giring e, dîroka ala Kurdistanê an jî dîroka ala Kurdî ku dikeve hevdê meha 12 de. Dîroka wê jî dûvdirêj e, ez gelekî li ser naaxivim, ez ê bihêlim mêvanê me lîkolînvan Hejar Sebrî Nêrewî ew li ser biaxive. Mijara me wê li ser pirtûkekê be. Pirtûk ew jî bi navê Ala Kurdistanê vekolîneke dîrokî ya ku kek Yûsif Sebrî Nêrewî ew jî birayê hevalê me Hejar e. Pirtûk a wî ye, ev e sal û nîvek em tê dixebitin, kek Hejar kiriye xwe bi zaravê Behdînî ye, kek Hejar kiriye tîpên latînî, ez jî yê min lê vegerek lê kiriye çi di warê tîpan de çi di warê zaravê kurmancî de. Ez bawer im em tê dixebitin ku 2021 ev pirtûk ronayê bibîne û têkeve nav destê we de. Wek ku me got mijar derbarî dîroka ala Kurdî ye, wê kek Hejar ji dema kek wê dema Kawayê Hesinkar dest pê bike heta Împaratoriya Mîdî û her wekî Împaratoriya Osmanî û Sefewî li wir çend mîrnişiyên Kurd hebûn, wê demê jî alên Kurdî hebûn. Paş wê were du sala em jî sedsala bîstan çawa dest pê kir di dema Cemiyet Alî li Stenbolê û her wekî din jî şoreşa Agrî di şoreşa me got Agrî xwebûn dema ku hat demezrandin, Mîr Celadet Bedirxan çawa ev al anî ser kovara xwe Hawarê û birayê Sûreya bi çi rengî hizir dikir. Hemî ev wê bên ziman her wekî din jî li ser ala ku hat durustkirin di Komara Mehabatê de. Û paş re jî li Parlemana Kurdistanê çawa biryar dan û yasa jêr çêkirin ku ev al bi çi rengî be. Heta îro ro ev ala li kêleka me hûn dibînin ew bûye ala Kurdistanî, ala hemî Kurdan, ne ala em bêjin hêzekê an partiyekê an beşekî. Ez gelekî li we dirêj nakim, ez ê mêvanê xwe pêşkêş bikim û paş rê hinekî kurtejiyana wî jî bêjim. Mêvanê min ê ezîz Hejar, tu bi xêr hatî kek Hejar Sebrî Nêrewî. Gelek spas kak Abdulbaqî, bijî. Tu sabê berî ku ez pirsa ji te bikim a jî tu mijara xwe bêjî ez ê wilo bi kurtayî gelek kurt ez ê hinekî derbarî kurte jiyana te jî temaşevanan re bêjim. Kek Hejar sala 1970 ji dayik bûye. Ew malbata xwe têkilî Şoreşa Eylûlê bûn di dema Berzaniyê Nemir û paşre di sala 1975 a koçberî Îranê bûn. Li wir xwendina xwe qedand. Di serhildana 1990 de ew dîsa vegeriyabûn Kurdistanê û piştî meşextiya milyonî berê xwe da Ewropa, ji wê demê de li Ewropa dimîne û va li kek Hejar li cem me li Osloyê. Her wekî din jî kek Hejar Sebrî Nêrewî mirovekî çalakvan e, dîrok vekoler e, vekolînên wî gelek di dema di warê dîroka Kurdî de hene. Ez gelekî ser naaxivim te hege tiştekî baş di jiyana te de hebe kek Hejar bêguman hemî tişt baş in. Dikarî bînî ziman û em paş re em ê dest bi mijara xwe bikin. Fermo. Spas lê tune têbîniyek ne di reva milyonê ez hatî me lê li dawiya notan de ez hatim bû derve tune ev wek têbînî. Belê belê biborî. Tiştek bes ji kerema te re temaşevanên hêja wê wê mijara me bi vî rengî be. Kek Hejar wê dîroka ala Kurdî bêje her heke em bêjin 5 deqa wê li ser demekê biaxive. Paşre ez ê û hûn ê jî pirsê xwe em ê jê bikin li ser tiştê ku axiviye. Tiştê ku axiviye di wa 5 deqa de em ê li ser wê rawestin û ji ber mijar dûvdirêj e wê zêdî saet û nêvekê jî bi mer bixwe û kek Hejar zengîn e bi hemî zanyariyên xwe. Ez hêvîdar im ku em tê digihabin em karibin em û we bi hev re em pirsê xwe ji kek Hejar bikin. Kek Hejar deng cem te xuyayê wek dengvedanek jê heye. Dibe kekê Abdulbaqî. Ana ana baş, ana baş. Nike baş. Belê eger Belê kek Abdulbaqî berê her tişt roja alayê pîrozê Kurdistanê û sedsaliya derbasbûn li ser çêkirina vî alay li cenabê te û televîzyona Peyk û tevaya temaşevanên hêja û tevaya gelê Kurd bi taybet ji binamalên serberzên şehîdan Pêşmerget Qehreman li cenabê Serok Barzanî û hemî xelkê Kurdperwer pîroz dikim. Ala yek ji binemayên serekiyên her neteweyekê ye ku derbirînê ji aydolojî, felsefe, cihanbînî, ayîn û xwestekên wî miletî dikin. Lê yek ji binemayên ku em şên ser baxvîn bêjîn yê di her neteweyekê hêma û simbilê wî neteweyî ne ku der ku wî netewey ji komeka diya mirovan yan jî ji neteweyên dîtir cuda diket. Bêguman ala ji cuda ji layê neteweyî ve em dikarin bêjin binaxeyekê giring û bineretiyê avabûna dewleta jî dihêta zanîn. Her li kevin de ala di nav neteweyên cîhanê de hebûye û rêz li alayên xwe girtîne û em şên bêjin şiyan ku xwe bi van alan bidene niyasîn Kekê Abdulbaqî gelî temaşevanên hêja. Eva wek peyva yekemîn ez derfetê bidey em derbazî mijara semînara xwe bibîn ya dîroka alayê bibîn Kekê Abdulbaqî. Belê. Belê, belê spas gelekî ji bo vê pêşgotina te. Wek me got em ê dest pê bikin li gor pertûka Kek Sebrî hatî nivîsandin yekemîn ala Kurdistanî an jî ala Kurdî eger em bêjin hat peydakirin ew jî bingeha wê aleya Kawa Hesinkar bû ez bawerim. Ji wê dest pê dike û paşre dikeve Împeratoriya Mîdî ew jî aleyek wa hebû ew jî bûyî bingehek ji bingeha aleya ku îro em pê pê bextiyar kerem bik. Eger ew screen ewî dî bihêtin screen shot bihêt gelek baş e kekê Abdulbaqî diyar nake. Nizam çawa? Belê na ez belê belê var fermo. Tamam. Belê belê nike tamam. Kekê em biçin ser dîroka alayê bi taybet ala li dîrokê de bû du beşan dihête dabeşkirin. Yek berî dîrokê, du dîroka nivîsiyan dîv dîrokê re û bi zanistî behs ser hatiye kirin. Bêguman ala wek remzeka neteweyî bo her neteweyekê pîroziyeka taybeta xwe hebûye. Lê em biçin ser vê berî dîrokê kevintirîn efsane ya çîvanû ku em behs bikin efsaneya Kaweya Hasinger e ku li Evistayê de jî behs hatiye kirin. Kaweya Hasinger di şoreşa xwe de ew kevlê pilingî ke li ber xwe dikir bi karê xwe li serê romekê vekir û dest bi şoreşa xwe li dijî Zahakî kir û tê de serkeft. Li vê efsaneyê kevintir di dîrokê de nîne. Piştî dîrokê jî Keke Ebdulbaqî gelî temaşevanên hêja du belge li ber dest hene, du ala ke kevintir ji van alayan jî di dîrokê de nebûyne heta nûke ku behsa re tine kirin. Êdî em ê dest pê bikin û vê de biçîn û behsê wan bikin. Çima te ev pêş me kir kek Hejar yanî çima ev ala yekemîn tu bi nagere dîrokê? Belê ev ev em ê biçîn kek Ebdulbaqî dest pê bikin her nûke. Fermo. Belê. Lê berî ku ez biçime nav wê de ala ji bo her neteweyekê du xal gelek giring in. Yek demê bindestiyê ji bo yekgirtin û komvekirina miletî jêr yek ala û ji yek duruş û demê rizgariyê jî bo nasandin û nûneratiya tev miletî. Wek eve berî wê. Em biçîn behsê dîroka berî wê bikin ya berî dîrokê. Ew alayê destê me de alayê derefşê Kaviyanî ye yan jî bêjîn alayê Kawey ke bi vî rengî ke dihête xuyakirin ser şaşê gelê temaşevanan ev alaye girîngiya xwe ya hera taybet ke heyî ew stêra bi rengê zer e ku ala dabeşî çar beşên sêgoşe diketin. Ke ev alaya dibêjin li hindek dibêjin du boçûn hene dibêjin Kaweyê Hesinger bixwe ew dewlet damezirandiye û ev alaye kiriye alayê dewleta xwe. Hindek dîroknivîs jî dibêjin yan lêkoler dibêjin ne Kaweyê Hesinger hukimdarî teslîmî Ferîdûnî kiriye, Ferîdûnî jî ev alaye bi zêr û elmas û gewheran xemlandiye û kiriye alayê dewleta xwe. Belê. Jêdera wê kû ev çi jêder dibêje kek Hejar? Belê. Yani ev ala ev ala ev rengê vê alê bi vî rengê sor û şîrkî û zer. Belê. Bi sê renga yekekê Ebdulbaqî bi rengê sor, zer û binevşî. Belê. Piraniya serçavên dîrokî ke bêjinê ke behsê alayê Kawey dikin, çunke ev alaya hindek dîroknivîs dibêjin li ser demê Mîdya ev alaya hebûye. Lê em ê bigihîne ser demê Mîdya jî, hindek jî zêdetir jî dibêjin ser demê ke hukimdarî ya Mîdya nemayî û ji nav çû kefte destê Exemînya, Exemenî û Eşkanî û Sasanî jî dibêjin ev alaya wek alayê xwe bilind kiriye. Lê giringiya alayê di dîrokê de em vê jî bêjin gelê temaşevanên hêja ala wek mînakekê dihînîn di Teodosiusê duyê ke em digehînê li 420 zayînî demê şerê Sasaniyan û Romiya digelêk li sala 420 exîr dîdara xwe digel efserên payebilindên leşkerî dibêjîtin demê hewe hêriş kire ser şerê dest pê kir, bihêztirîn betilyonên leşkerê Romaniyan rast bêrin ku ala Îraniyan da bigirin. Çunke demê ala dihête dagirtin, wireya wan, hesta wan lawaz dibît hûn dişên ser wan zal bibin. Ev e êkê ji wek nimûnê giringiya alayê di dîrokê de ye. Kekê Ebdulbaqî êdî em ê. Biçin ev jî ew ala ye yê Derefşe Kaviyanî ewa ku sala 637 zayînî bi destê Erebên Musulman hatiye ji nav birin. Alayê Derefşe Kaviyanî ke 5 mîtra paniya wê bûye, 7 mîtra jî dirêjiya vî ala bûye. Yani wa Ereba dema ku ev alaya Kawaya Sinkar birin. Ewa pêş xist bi vî rengî bi zêr û elmas wa xemiland an ji berê diwa bû? Kekê Ebdulbaqî ev alayê Kaweyê Hesinger heta sala 637 li demê Sasaniyan ke demê Sasanî nemay ev alaye tihat bû heldan. Lê sala 637 hêrişên ke destpêka hatina Îslamê êdî ev alaye neman. Zêr û gewherên wê lê vekirin û ev alaye hate dirandin. Êdî hate sûtin. Nema ev alaye. Ev alaye Derefşe Kaviyanî êdî nema. Belê. Lê min divêtin îşarekê bi giringiya alay jî wek nimûneka dîtir gelê hevalên gelê temaşevan hêja bikem. Dibêjin demê Sasaniyan Yemen girtî û demê diviyan daxilî bajêrê Sanayê bibin. Çunke derezînka hingî dîwar hebûne. Çunke derezînka dergehê çûnejûra bajêrî ya Kurd bûye, cabê dine serleşkerê Îraniyan ku kesek bûye bi navê Wehers, dibêjinê me divê daxilî bajêrê Sanayê bîn lê belê alay dibî em biçemînîn paşê alay bibîne jûr ve. Ew jî dibêjitê nabît bi hîç rengekê alayê me bi çemiyayî daxilî hîç bajêrekê bibît. Bêtê derezînkê û dergehî xerab bikin û ala bi bilindî daxilî bajêrî bikin. Ev e jî nîşana giringiya alayê û hest bilindiya hesta neteweyî ya evî serkirdê Sasaniyan bûye ke we nekiriye alayê wan bi çemiyayî daxilî bajêrê bibîtin. Belê. Yani ana kek Hejar pirseke ye. Ev ala Kawaya Sinkar. Belê. Îranî derbarî wê çi dibêjin? Îranî an Firs ew dikin ya xwe beşek ji dîroka xwe an na? Belê, kekê Ebdulbaqî xweş pisyar e. Ev alayê Kawaya Asinger çunke Kawa bixwe li dîv hem wek efsane hem wek em Kurd gelek daxbarî Kawaya Hasingerîn wek Newroz ke li Kawayê may û gelek tiştên diyên Kawayê ev alaya jî dibî em Kurd zêdetir ji her netewekê dîtir xwe lê bikîne xudan. Lê bi mixabinî ve jî ez vê dibêjim wek pêwîst nebûye. Îranî gelek zêdetir ji her neteweyên diyên Arî Nejad xwe li vê alayê kiriye xudan. Hem zêdetir ji Kurda, hem zêdetir ji Efxaniya û Tacîka jî. Çunke ev jî beşek bûne ji Aryayî Nejada. Kek Hejar bê zehmetî ew PowerPointa xwe got vî resmê mezin bike bela nehêle derkevin wê baş be. Tamam. Bawer dikem baş e. Gelekî baş e belê. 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 Ba, na, baştir eger çêbû wê bêje min keko. Na, ana baş e. Ana baş e. Tamam. Belê. Em ê derbas bibîn nuke ji bo dîv da ke me behs kir em ê ev berî dîrokê lê dîroka bêjin zanistî û dîrokî em ê behsê du ala bikin yek alayê Şehda ku li Kirmanê sala 1971 hatiye dîtin li xariya Îranê û her wesa alayê duê bi navê alayê İmparatoriyata Urartu ku li sala 800 berî zayînê ev ala hatiye dîtin. Em ê li ser alaya yekemîn bêjin dibe heval behsê wê bikin bêjinê ev alaya çi girêdana wan bi Kurdan ve hebûye. Çunke wî demî devera Kirman û xaruya Îranê beşek bûye ji İmparatoriyata Mîdya herwesa berî Mîdya jî serdemê deselatdariyê diyêt Kurda wekî Gûtû Lûlûya ji ber wê hindê em dikarîn vî alê jî bi milkê xwe da binîn berî her neteweyekê dîtir. Belê. Te got ev ala dema Medya bû. İmparatoriya Medya. Nexê ev alaya berî İmparatoriyeta Medya min got çunke deselatdiyêt Kurda mîna Gûtî û Lûlûan hukm kiriye û ev devere jêr deselatdariya wan bûye, em dikarîn wê vê bikêne milkê xwe. Ev e kevintirîn ala ne ku dîrokê hatiye dîtin. Belê, ez dixwazim bes vê bînim ziman ji bo temaşevanên hêja, hûn tev bi xêr hatin, silav û rêz ji bo we teva heye, hemî hevalên dostên ezîz. Wek ku me got kek Hejar wê behsa dîroka ala kurdî bike û em ê jî di nav axaftinê wî em ê pirsna bibînin, em ê jê bipirsin. Yanî ez wek ku hûn dibînin ez jê dipirsim li gor tiştê ku diaxive, hûn jî karin pirsa binivîsînin, ez ê derxim ser şaşê da ku kek Hejar bibîne. Gelekî spas ji bo we û hewldana we. Kerem bike kek Hejar. Belê. Em derbazî alayê duê bibîn kekê hêja alayê Urartuwa. Urartuyî sala 900 berî zayînê li devera rojhelatê Wanê li kelhekê bi navê Kelha Tuşba deselatdarî kiriye û heta nûke jî hindek kelhên kevnê Urartuya li dewrûberê di Wanê hene ke bi wan xelesî bi taybet xelkê me yê Bakur dibe dîtibin jî yan wana kevin mayne. Urartuyî bi xwe li Bakurê Kurdistanê tevahî û beşeke Rojhelatê Kurdistanê li Azerbaycana Rojava û Rojhelat digel Ermenya û beşekê ji Curciya nûke pêk dihat. Ev alayê ke nûke li hîn dibînin gelî temaşevanan alayê Urartuyan e ke 800 salê berî zayînê ev alaya di destê wan de hebûne û bi şînwarên dîrokî ev hatine selmandin û kevintirîn şînwarê Urartuya şînwarê Kêleşînê ye ke nûke li Muzexana Urmiyê ye. Sala 590 jî ev deselatdaya Urartuya bi destê împeratorê here mezin ê Mîdya Kiyaksarê Mîdî yan Wexişterê yan jî Keyxusrew dibîte beşek ji împeratoriyeta Mîdya. Bê zehmet carek dê kek Hejar bes suret wê ne tenê derx ew bela li kêlekê wê tişt dernekevin wê baş bi gelekî. Belê. Yani di PowerPointa xwe de bes ew resma xwe tenê derx. Tê te wek simbolekê li biniyê wek televizyonek li biçûk e. Tu wê bitikîne. Belê. Li binî li xwar ey eynî ew. Belê. Eynî a bi vî rengî temam gelekî spas. Serçava. Bo baştir xuya bike ji bo kesê me temaşevan. Belê. Em bigehîne serdemê Mîdya gelê temaşevanan. Mîdya sala 700 berî zayînê mezintirîn împeratoriya Kurdî bûye ke hatiye damezrandin bi destê Diyakoyê Mîdî êkem împeratorê Mîdya. Lê serdemê împeratoriyeta Mîdya du bûçûn hene. Bûçûna yekê dibêjin her alayê direfşe kaviyanî alayê kawey serdemê împeratoriyeta Mîdya jî hatiye heldan. Lê hindek vekuler, hindek dîroknivîs dibêjin alayê Mîdya bi sê rengên sor, spî û kesk ku şêrek li ser e û li pişta şêrî jî nîvrojek derketiye. Hindek dîroknivîsin ser vê bawerê ne. Ev alayê nûke hîn dibînin, alayê dîf nivîser van nivîsera û dîroknivîsina dibêjin ev e alayê Mîdya bûye. Ew biborî kek Hejar ev ala êsta ya Mîdya ger ev tesewira wa ku ev ala ya împeratoriya Mîdyayê dijbi gelekî ala Îraniye serdema şah de. Ne wa? Belê. Lê serdema ew alaya serdema şahî cewazî çi ye kekê Abdulbaqî rengê tu bereksî ew alayê nûke ne. Kesk li serî ye, spî li naverastê, sor li xarê ye. Rast e. Gelek tev dijbe ala Kurdistanê yani ez bawerim. Dibe. Yani rengên alayê ke em dêgehînê ku di nav ala Kurdistanê de ne rengê sor, spî, kesk û roja bi rengê zer ev e giringiya xwe heye em ê li ser baxivîn. Dibe ew reng jî li nav alayê Mîdya jî hebe. Li dîv hindek serçawa bi taybet Kerîm Zend şoreşgêrê navdar û nivîser her wesa Lokman Polat jî ser vê bawerê ne ku bi vî rengî ye. Di hindek ciha de dibêjin Herodot jî behs kiriye, dibêjin alayê Mîdya bi van dibêjî Mîdya ala hebûye, di hindek ciha jî dibêtê Herodot bêjîtin ala Împeratoriyeta Mîdya bi sê rengên sor û spî û kes bûye. Kek Hejar tiştek heye ez ê bêjim belkî temaşevan nizanibin. Kek Ebdilxan Dildarî Kek Hejar nizanim zimanê Erebî ji bo hûn zanibin ew zanin zimanê Kurdî, Farsî û Norwîcî. Eger bi va hersî zimanê jê binivîsîn gelekî baş e. Ew tiştekî dibêje Kek Hejar, Kek Ebdilxan Dildarî dibê Kawayê Hesinkar bes efsane ye Ew dibêjin bi xwe jî Keyxisrew bû, Keyxisrew ê ku hişt ku Împeratoriya Mêdî biherife. Gelo tiştek derbarî vê meseleyê cem te heye? Kerem bike. Belê. Kek Abdulbaqî, min got bîdayetê em ê ser du belgan baxivîn. Êk berî dîrokê ku bi şêweyekê aşopî ye, çîrok û çîvanok in yan efsane ye. Min ev li bîdayetê got. Lê dîv dîrokê de jî heye ku bi rengê zanistî û dîrokî hatine îsbatkirin. Ew her du alayê ku min înan yê alayê Şehdat û alayê Urartuya ev e dîrok hatiye çespandin kes neşêt redda vî tiştî biketin. Lê aya Kaweyê Hesinger her Keyxusrew e ev e dibî vekolînê zêdetir ser bihêne kirin. Her her Keyxusrew nîne lê ez wasa hizir dikim bi taybet li dîf vekulên min kirîn û pertûkên heyî dîroknivîsên navdar nivîsîne dibêjin dibe dibe roja damezrandin ya sala damezrandina împeratoriyeta Mîdya bi destê Diyakoy roja Nevrûz hatiye diyarkirin. Hindek hizir bi vî rengî ne ya hindek bûçûn bi vî rengî hene. Lê ez bar nekim Kawayê Hesinger her Keyxusrew yan jî Kiaksarê Mîdî ke bihêztirîn împeratorê Mîdî bûye. Yanî hemî dîroka Mîdya de serdemê Kiaksar ke desthilat û sinûrên împeratoriyeta xwe gelek berfireh kirî. Kiaksarê Mîdî bûye ke li sala 612 berî zayînê mezintirîn împeratoriya wî demî împeratoriyeta Aşûr hilweşandiye. Hêvîdarim. Berdewam fermo. Na bes wexta dema yek pirsekê bike yek hege zanyariyê wî ser hebin kare vê tiştî bêje. Belê, belê. Bêguman eger ew nîne her tiştekê em bêjin temaşevanên hêja ku bêjin her ev e. Eger dîvçûn hebin belgê selmîn ku bişên biselmînin em amade ne guhdariyê bikin, em wan belga bibînîn, wan dokumenta bibînîn, dê keyfxweş jî bîn. Belê, bêguman. Belê. Tevana tê li ser ala Împeratoriya Mîdî tê biaxive. Belê, em min got împeratoriyeta ev ev pêşçav hindek dibêjin dîf hindek dîroknivîsa dibêjin ev e ala împeratoriyeta Mîdya bûye. Lê min got hindek dîroknivîs bi taybet dîroknivîsên Îranî dibêjin ne Mîdya çunke pêk hatibûn ji part Parsa jî ji Parta jî dibêjin her alayek kaweyê hesinger bûye yanî direfşe kavyanî yan alayek kawey. Em ê berdewamiyê bideyne kekê Abdulkadir belê Abdulbaqî belê kekê Abdulbaqî eger em nuke Em ê ev ew deverên yên Împeratoriyeta Mîdya ku desthilata wê sinûrê desthilatdariya wê. Ev e jî ew deverên ku alayê Kawey yan alayê Derefşe Kavyanî li serdemê Hexameniya hatiye hildan û hukum lê dikir Exemeniya. Yani ev xarîte xarîte te pêş me kir hukum li vê li vê deverê di tevî dikir dikir. Belê. Li dîv Belgeyên dîrokî alayê Kawe yan Direfşê Kavyanî li serdemê Exemeniya ev devera ke diyarkirî li hemiyê hat bo heldan û hukum lê dikir. Belê. Belê. Ew hevalek heye Muhammed Mella dibêje Korş Împeratoriya Mîdya Herifan ne Keyo Xisrew. Belê rast e. Belê Kuruşê Hexa Kuruşê Hexamenşî ya heta Fars dibêjinê Kuruşê Kebîr yanî Kuruşê Mezin Împeratorata Mîdya sala 550 berî zayînê herifan ke ew bi xwe jî neviyê dawî împeratorê Mîdî bûye. Belê kurê Kembûciye bûye. Bes tiştek heye kek Nasir hege tu dengê me dikî yê derhênan li pêşiya min xuya ye ew weşana me li ser Peyv TV naweşe bes li ser rûpela nivîskar û rojnamevanan diweşe. Eger te ji me ser rast bikirina kek Nasir wê gelekî baş bûna. Her cem edît lê biner ew her du xetin sor li ser henin. Li ser rûpela min ya şexsî jî derneketiye belav nabe û li ser rûpela Peyv TV jî belav nabe weşan. Weşan tenê li ser nivîskar û rojnamevanan weşa dibe. Diweşe. Kek Nasir got karibî ji me çareser bike em ê gelekî memnûnî te bin. Baş kek Hejar biborî berdewam bik. Ev mesela teknîk em dixwazin gelektir gelek malpera bê weşandin tiştekî wê hêja bi. Belê. Ez berdewam bikem kekê A fermo fermo fermo. Belê. Ez gel wî biraderî me rast bêjîtin Kurûşê Hexamenişî bi taybet serdemê Mîdya ke babê wî ji êkiş wan bûbû zavayê Mîdya yanî dayika Kuruşî her li Mîdya bû exîr împeratorî belê Kuruş Hexamenşî bi navê Kuruşê Kebîr împeratoriyeta Mîdya 550 berî zayînê helweşandiye rast e. Lê em berî bigehîne alayê Selahedîn ez îşarê bi vê jî bikem împeratoriyeta Eşkanî li dîf Exemeniya dibêjin alayekê taybet bi xwe hebûye lê li ser demê Exemeniya jî dibêjin alayê Derefşê Kavyanî kewan bilind kiriye elhoyek li ser zêde kiriye. Lê Sasaniyan zêdetir pîte bi alayê Kawey daye û bi alayê Derefşê Kavyanî heş wek me nîşa day di destê wan de heta 637 zayînî ke ew bû bi destê erebên misilman ew ala hatiye ji nav birin. Eger em berê xwe bideyne alayê Selahedîn li demê têkçûna yan nemana împeratoriyeta Sasanî heta digehîne serdemê deselatdariya Selahedîn Eyûbî em hîç alayekê Kurdî di destê hîç serkirdeyekê Kurd de yan şoreşa Kurdî em nabînîn. Çunke li dîv nemana Sasaniya Fars jî dikevne jêr destên Ereban dirêjaya çend sed saleka ewan jî êdî ne deselat ma ne ala ma. Lê piştîngî xwe ji bin destê di wan nîne derê. Serdemê Selahedîn Eyûbî ke li sala 1137 heta 1193 desa silsila Eyûbiyan damezran, alayek hebûye bi vî rengê li ser şaşe diyar, rengê alayê Selahedîn Eyûbî bi rengê zer bûye. Ke ev rengê zer jî di nav alayên yan rengên alayên ereba rengekê namû bûye. Çunke zêdetir rengên alayên ereba reş, sor, spî û hindek dema jî kesk bûye. Lê li ser alayê Selahedîn Eyûbî elhoyek jê hebûye ku ev elhoyê nûke em dibînîn li ser wî alay. Lê hindek dîroknivîs dibêjin ev elhoye yan ev alaye zêdetir ji bo demê şeran de bikar diîna. Her wiha biborî kek Hejar ne her dem ne her dem ala Selahedîn ew rengê zer bû ew aloye an jî balande ew ne her dem li ser bû. Bes dema ku şer dikir ew datanî ser. Hindek dîroknivîsin ser vê bawerê ne. Belê. Dibêjin ew el huser demê şeran de bikar diîna. Lê bi duristî alê Selahedîn Eyûbî bi vê rengî ye ev ê zer nuke li ser şaşê. Belê. Bes ez bersiva vî hevalê ha bidim Xurşîd Elêwî. Dibêje hege ez neşaş bim pirtûkek wê ya li ser dîroka zanistî ala kurdî heye gelo wê ew wê dê nêzîk de ronayî bibîne. Kek Xurşîd me destpêkê gotibû ew pirtûka kek Yusuf e, Yusuf Sebrî Nêrewî ye, birayê hêja Hejar e. Kek Hejar kiriye tîpên latînî ji zaravê badînî û min jî min kiriye zaravê kurmancî. Me got sala 2021 destpêka wê inşallah wê belav bibe boş. Spas gelekî bo pirsa. Belê kekê Abdulbaqî her ser axivina cenabê te û ya wî biraderî jî pertûka Ala Kurdistanê ya Kak Yusuf Sabrî ke birayê min e û ev rengê semînardanê jî ya cenabê wî bûye gelek gelek zehmet kêşaye vekolînên gelekî di baş kirîne bû cara sêyê jî pertûk bi pîtên aramî zaravê badînî derkeftiye lê bizavê jî dike bi zaravê soranî jî be. Û bizaf heye jî ji bilî ew zehmeta cenabê te jî kêşay ke bi pîtên latînî eger derfet hebe û şan hebin bi zimanê diyê cîhanî jî bihêta belavkirin bawer dikem dê gelek baş bîtin. Hêvîdar im ew derfet bo hebîtin bo kak Yûsivî. Em hêvîdar in. Ew dîsa kak Ebdilxan Tîldarî bi tîpên aramî ji te binivîsîne. Belê. Tu karî bixwîne dibê baş e mamoste Makî Korş nizanim Koroş. Korş neyê nan aneyê mane key Xisrew bî. Belê. Me min got Koroşê Hexamenşî neviyê Kiyaksarê Mîdî bûye yan key Xisrew bûye. Lê demê ku împeratoriyeta Mîdya nemay Keyxusrew nemabû. Çunke eger Keyxusrewê sax ba kurê wî nedibû împeratorê Mîdya. Ev e wek bersivek ji bo ewî biraderî. Yanî Kiyaksarê Mîdî neyê sax be nexê. Belê Kuruş neviyê Kiyaksarê neviyê kurê Kiyaksarê Mîdî bûye. Yanî exîr padişehê împeratorê Mîdya. Bapîrê Kuruşê Hexamenşî bûye yan Kuruşê Exemenî bûye. Belê. De baş em gelkî ser nawestin ji ber mijar dûv dirêj e. Hêvîdar im got pêş ve here kek Hejarî. Belê. Em behsê alayê Selahedîn Eyûbî me dikir. Di hindek dîrûnivîs dibêjin ew elhuyê li ser alayê Misrê jî wergirtiye ji ew elhuyê alayê Selahedîn Eyûbî. Yanî ev alayê nuke li ser şaşê. Belê. Ev jî ew deselatdarî bûye ku Selahedîn Eyûbî deselatdariya wê dikir ke wek serleşkerê misilmanan şerên Selîbiya de. Em bihêne peyva ala ku di gelek hûzanên Kurdan de jî wekî Melayê Cizîrî ke nika li ser şaşê heye ev wek hozana hatî ku peyva alan tê de hatiye yan ya Melayê Bateyî li sala 1417 heta 1495 jiyaye bi wî rengî heyî li ser şaşeyê. Kek Hejar, kek Nîzar Yusuf pirsekê an jî tiştekî dibêje. Belê. Ev balendeyê ku li ser ala Selahaddîn Eyûbî an jî jêr bê Nesir bi erebî ew eynî balendeyê ku hane li ser ala Misriya ye. Ew jî ji Selahaddîn wergirtin. Ev rast e? Belê, min îşare pê kir kekê Ebdulbaqî, min got ew elwê li ser ala Misrê wergirtiye ji ewî elwê li ser ala Selahaddîn Eyûbî. Belê. Eynî ew jî wê gotinê dibêjin. Belê. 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 Min nebîst. Ew ê eger li wê rê nivîse nûke ew elhuyê ser ala Misrî wergirtiye ji elhuyê alayê Selahedîn Eyûbî. Belê rast e. Herwesan di stranên folklorê Kurdî de jî ke yekê ji wan strana 1887ê ke zardevê cihekî bi navê Pinhas ke Zaxoyî bûye hûzanekê dibêje di serdemê deselatdariya Êzdîn Şêr Êzdîn Şêr ke Mîrê Bûta bûye li dî dîf Mîr Bedirxan Begê ku dibêjît ew Zaxoyê bi rû to gevûtan beyreq bûne bi cûtan berê xwe dane Cizîra Bûtan. Yanî merem li vê re bikarînana peyva ala ye yan beyreq bûye ke bi zimanê Tirkî bi beyreq tê navbirin. Em bigeyne serdemê Bedirxaniyan yan jî serdemê mîrnişînên Kurdî. Kek Hejar berî te here vê qonaxê. Kek Muhammed Mele heye. Silav û rêz bo wî hene mamosta ke ez barim li Dihokê ew jî dimîne. Xelkê me yê Rojavê ye. Dibe min pirtûka Rêzdar Yusuf Sebrî li ser aleya Kurdistanê kiriye latînî. Lê bi baweriya min hêşta nehatiye çapkirin. Tu çi dikari derbarî vê bêjî? Belê, belê kekê Ebdulbaqî me ew gengeşe digel cenabê te jî kir. Belê rêz silavên min bû kak cenabê wî hene. Ew pertûk bi pîtên latînê hatibû nivîsîn rast bêje zehmet kêşabû lê ya têkel û pêkel bûye. Li vir em berve rastiyan û me kire pîtên latînî lê dest xweşê ji cenabê wî dikem. Û ew pertûk jî nike dev cenabê te ye kek Abdulbaqî hêvîdar im jî ew pertûk derkeve û bikeve ber destê xwendevanên hêja û min faydê werbigirin. Belê, spas gelekî bo bersiva te. Hêjayî. Fermo berdewam bik. Belê. Li serdemê mîrgehên Kurdî bi mixabinî ve ala wan ya berdest nîne. Tinê serdemê împerator mîrnişîna Soran nebîtin ke em ê bigehînê. Lê li serdemê Bedirxan Begê Mîrê Botan ke şaya deselatdariya xwe bi rengekî aştiyane, bi rengekî hevpeymanî sinûrên xwe berfireh biketin û li sala 1842 cudabûn yan jî bêjin serbixweya mîrnişîna xwe rabigehîntin. Dîrok nivîsin dibêjin cenabê Mîr Bedirxan Begê Mîrê Botan jî yan ew mîrnişîna wî xwedan alayek bûye. Ew tiştê giring ku em bînine ziman li serdemê Mîr Bedirxan Begê peymana giring ya dîrokî bi navê Peymana Pîroz bûye ku li sala 1828 hatiye girêdan digel mîrgehên dîtir û sinûrên wê jî berfireh bûne heta gehiştiye Rojhilatê Kurdistanê bi taybet digel Mîrnişîna Erdelan ke digel Xusro Kamê yan jî bêjinê Mîr Xusroyê Nakam, Xusro Xanê Nakam bi rastî jî şaye wan sinûra berfireh bike bi hevkarî digel gelek kesan li Hekarî li Wanê di vê peymana pîroz da bûne. Heta hindek mamostayên ayînî jî propagande ji bo vê peymana pîroz kirîne wekî Şêx Mihemed li Mûsilê, Şêx Yûsif li Zaxoyê û daxwaz li xelkê kirîne ku biçine nav vê peymanê û piştevaniyê bikin. Belê, Mamosta Hejar pirsek balayekî dikişîne. Belê. Mîrnişînên Kurdî yanî hemî alên Kurda di wê demê de nêzîkî hev bûn an? Serdemê mîrnişînên Kurdî? Belê. Em ê şerê pê bikin Kekê Abdulbaqî. Bo mînak li serdemê Mîr Bedirxan Begê Mîrê Botan dibêjin lê çi dokumentek yan belgeyek berdest ne belê behs kiriye dibêjin alayê sor û spî û kesk bûye rengê wan. Lê aya ala hebûye? Belê hebûye. Çunke ev hûzanê hatine behskirin yan ev stranê nuke me jê devê ew ciyê Zaxoyî bi navê Pinhaske behs kiriye di wê stranê de behsê ala yan beyreq dihête kirin. Eger ala nebûye yan ala bilind nekirîne çawanê di stran û helbestan de ev peyve hebûne. Belê. Yanî bi hizra min hebûne. Lê em ê ser baxvîn wê bigehînê. Li ser demê împeratorê deselatdarî ya Mîrnişîna Mîr Bedirxan Begê ala bi vî rengî bûye. Li ser demê Êzîn Şêr ya diyar nîne, belê bawer ez wasa bawer dikim, wasa hizir dikim her bi wan renga bûye. Û em ê bêne ser Mîrnişînê diyên Kurda jî hêvîdar im vekolîn û dîvçûnê baş hebin ji bo peydakirina alayên wan yan dokumenteka baş hebîtin bi alayên wan bi çi reng bûne. Eger reng û yan ala bi xwe jî hebît dê wê gelek baştir bîtin gelê temaşevanan. Gelekî baş. Belê. Mîrnişîna Soran ke sala 1816 heta 1835 jê serokatiya Mîr Mihemedê Rewandizî ya Mîrê Gewre ya Mîrê Kûre. Ev alaya em dibînîn alayê mîrnişîna Mîr Mihemed e lê dibe wekî mîrnişîna Botan ke bi hevpeymanî û bi lêktêgehiştin ku hevpeymanek navbeyna wan çêke bi mixabinî hindek kêmasî di deselatdariya vî vê mîrnişînê de hebûne bi taybet Mîr Mihemed ke bi hêrişên ser mîrgehên dîtir wekî Badînan wekî Botan, Erdelan û hêrişa here dijwar jî bû ser Êzidxanê bûye. Lê ev mîrgehe jî xwedan alayek bûye ke nika li pêşav ala bi rengê spî û reş û spî bûye ke reş serî ke eve jî bi rastî gelek namûne bi ala alayên Kurdî yan alayên rengên alayên Kurdî rengên alayên Kurdistanê em bişên dişên bêjîn wek alayekî Kurdî çunke hatiye heldan di wî serdemî de. Û xala here bihêz li serdemê Mîr Mihemed çêkirina çekî bûye bi taybet topan bi destê hostayekî bi navê Hosta Receb ke şaye xwe li wê girêdana bi derveyî sinûrên mîrnişîna xwe xwe lê xilas biketin û hemî xisletên dewletê jî hebûne yanî zêdetir mîrnişîniyê. Belê. Belê. Mamosta Hejar çima rengê ala Mîrê Kor em bêjin Mîr Mihemed bi rengê spî û reş bû ne rengên Kurdî wek em dibînin zer û sor û tiştek kilo belgehek heye di vî warî de. Xwedê wek belgeyekê ku selmêner hebîtin ne belê dibe bandora hem Musulmanetiyê û hem jî bandora rengên alayên ereban li ser hebîtin. Bi hizra min. Çunke ew zêdetir her du reng rengên alayên ereban bûne zêdetir. Çunke hem rengê reş hem rengê spî. Belê. Em bihêne ser ya here giring ew ala ji me gelek giring bûne lê em bihêne ser alayê Kurdistanê nûke ku ji aliyê Kurd Teşkîlat Îctimaî Cemiyetî li sala 1920 jê serpereştiya cenabê Emîn Alî Bedirxan hatiye çêkirin bi rengên sor, spî, kesk û rojek nav da bi rengê zer. Li ser bibûrî kek car li vir kek Nîzar Yûsif eynî wê tiştê gotiyana bêje dibêje. Belê. Dibêje tê xuyanî ku Mîr Ebdurezaq Bedirxan û hevalên xwe di sala 1920 1919 20 Belê. Ev rengên ala Kurdî ye ku îro ro em dibînin ew danînin û her wekî dî jî alên Bedirxanî yan yê ku pişt wî hatin eynî ew reng hilbijartibûn. Belê. Kekê Ebdulbaqî min bidayetê ez û cenabê te gelê axiftî min got eger pirs berî em daxilî babetê xwe bîn ser ala Kurdistanê û rengên wê pirs nehên dê gelek baştir be. Çunke hêşta em ser ala Kurdistanê neaxiftîne ma ne weye ke nuke em dê daxilî wî wê babetî bîn. Bes min dixwest yanî ez îşaretê bikim û wê bê ser axaftin yanî bela wilo bilezê nekin. Ah kerem bik fermo. Belê, belê. Hemî dîroknivîs ser vê bawerê ne. Lê em ê hizrê dîtir jî ser behs bikin û ew axiftina wî biraderî gotî rast e behsê hatiye kirin ez ê bigihime wê jî. Çar reng gelek giring in û hebûna rojê di ala Kurdistanê de bi rengê zer geleka girîng çunke roj hêmayê neteweyê Kurdan e di ala Kurdistanê de. Cemal Nebez dibêjî Ehmed Muxtar Caf ala Kurdistanê çêkiriye. Belê. Hindek hindek jî dibêjin Mustafa Paşa ya Mulkî ke ew bi xwe jî endamekê Kurdistan Tealî Cemiyetî bû ala Kurdistanê çêkiriye. Hindekê dî jî dibêjin Gottfried Johannes Müllerê Elmanî dibêjît ne min ala Kurdistanê çêkiriye. Sebaret bi ku Ehmed Muxtar Caf ev alaya çêkiriye, zêdetira dîroknivîs û nivîseran vê ne digel vê ne, bênê çunke Ehmed Muxtar Caf eger ala Kurdî çêkiribe çima di hozanên xwe de behs nekiriye? Yan di di vê axivnê de dibêjît Kak Cemal Nebez cenabê wî dibêjîtin Şakir Mecrûm ke wezîr bûye di hikûmdariya Şêx Mehmûdê Hefîd ew sala 1951 bû min dibêje behs dike ke Ehmed Car Muxtar Ehmed Muxtar Caf çêkiriye. Lê bi taybet hindek nivîserê dî redda vê dike dibêjine li sala 1919 demê Major Noel seredana Bakurê Kurdistanê kirî cenabê Celadet Bedirxan, Doktor Kamran Bedirxan û Ekrem Cemîl Paşa keve hem şoreşgêr û hem nivîskar, dîroknivîs bûne, digel de bûne, çima wan dîv de li hawarê yan jî li pertûkên xwe, hozanên xwe behsê vê nekiriye. Ev hizire dihête redkirin. Lê li ser Mustafa Paşa ya Milkî aya çêkerê ala Kurdistanê bi tabeyê Şêx Mehmûd dibe Mustafa Paşa ya Mulkî pêşniyar yan çêkerê ala dasalatdariya Şêx Mehmûd be lê ne ala nûkeya Kurdistanê. Dibe wekî evî alayî be ew ê Kurdistan Kurdistan Tealî Cemiyetî çêkiribe ke em ê serbax bîn. Lê li ser Gottfried Johannes Müllerî her cenabê kak Cemal Nebez mamosteyê hêja hem wasa kesên dî hene her bên jin ev belge hind lawaz in ev axivne her mirov ser naxivî çunke ew sala 1943 bûye ke çûye Rojhilatê Kurdistanê û geleka dîr e çunke ev alaya berî wê hatiye çêkirin. Belê, gelekî spas kek Hejar. Tiştê ez karim bêjim meselak teknîkî li cem me hebû ana nuh dest pê kir got diweşê li ser rûpela Peyv TV û rûpela min î taybet jî. Hevalên hêja yê ku em bêjin komentarê xwe li vir nabînin mana xwe divê herin ser rûpela nivîskar û rojnamevanan li wir tiştê xwe binivîsînin li wir wê derkeve bikarin deynin ser şaşê ser ekranê. Heger li cem ser rûpela min ya taybet an jî rûpela Peyv TV li wir dinivîsînin belkî komentarê wan li vir dernekevin. Ez hêvîdar im ku ev mesele ber bi çav hûn bisînin. Ji ber meselak teknîkî derbas bûbû me nikarîbû em weşanê li ser gelek malpera eynî dayînî wextê de em biweşînin. Fermo berdewam bike Hejar. Belê. Piraniya bûçûnan gelê temaşevan li ser vê ne ku ala Kurdistanê a niha bi rengên sor, spî û kesk ku rojek nav dabe, bi rengê zer û xwedan tîrêj be ji layê Komela Kurd Teşkîlat Îctimaî Cemiyetiya ke jêr serperestiya cenabê Emîn Alî Bedirxan û şoreşgêr û navdarên diyên Kurdan bûye li wî demî hatiye damezrandin yan hatiye çêkirin. Hemî li ser vê bawerê ne. Ku li dehka duwan li sedsala bîstan ev ala hatiye çêkirin. Lê hindek alayên dîtir jî hene di sedsala bîstan de ku em behs lê bikin ku hene di rengan de yan di hindek hêma û sembolan de cuda ne kemê ser wan baxin. Yek ala komela ke Kurdistan Tealî Cemiyetî ku bi karta nasnameya vê komelê hatiye çêkirin, ala şoreşa koçgîrî bîstê heta 1921ê, ala hikûmdariya Melîkiya Şêx Mehmûdê Berzincî an Şêx Mehmûdê Hefîd û ala şoreşa Agirî ku li sala 1927 heta sîhê bûye. Ev ala li ser şaşeyê hîn dibînin ew ala ye ku ji layê Zeynul Abidîn bû karta nasnameya Komela Kurdistan Tealî Cemiyetî hatiye çêkirin ku alayek bûye zemîna wê kesk û rojek bi rengê zer tê de bûye. Lê dibe vê jî alayên rengên alayên Kurdistanê timamî tê de nebe lê du rengên ala Kurdistanê kesk û zer tê de ye, bi taybet roj jî tê de ye. Ev e ev alaya ku layê Kurdistan Tealî Cemiyetî bû kartê hatiye çêkirin ji layê Zeyneb Abid. Li ser vê jî ka aya ev ala nûke li ser şaşê di dadgeha ji bo şoreşgêrên Kurd li 1925ê li Amedê bi navê Istiqlal Mehkemesî hatiye danan êkêş endamên wê dadgehê bi navê Lotfî Muftî Ozbaş di nav belgeyên Komela Kurdistan Tealî Cemiyetî dokumentekê peyda dike ke ev ala li ser wê kartê heye. Pisyara ji cenabê Şêx Ebdulqadirê Neherî dike dibêjtê eve çi ye? Yanî ev alaya çi ye? Dibêjtê bi qehr bersivê de dibêjtê xuya ye ala Kurdî ye. Di dîv de jî pisyarê ji şoreşgêrê wî demî ke hatiye sêdaredan cenabê Kur Saadî dike, ew bi vê rengî bersivê dide. Dibêjtin ala li ser karta nasnama Komela Kurdistan Tealî Cemiyetî xudmuxtariyeta Kurdistanê îfade dike. Ev her du dokumente bes in ji bo hindê ku diyar bikin ev ala ji layê Zeynel Abidîn hatiye çêkirin ne ala çarrenga Kurdistanê. Ke ev alayê hatiye çêkirin Kak Yusuf Sabrî bi xwe li dîf wan belge û dokumentê teyî ev alaya çêkiriye bi van du rengan. Belê. Kek berî got berdewam bike. Belê. Kek Nijman Sindî silav û rêz bo wî hene hunermendê me yê hêja. Dibêje tu dixwazî tu bixwîne an ez ê bixwînim dibê silav û rêz ji bo we te berêzan. Ala kesk û sor û zer ya layingerek PKK dibêjit ya Kurdistaniyê niye. Hindek ji wan dibêjin li salê 1827an hatiye carekê û li gelek stranan tê de kesk û sor û zer heye. Heger ronaniyek hebêt yanî heger tu ronanî kare bide yanî stranên hene 1827 de kesk û sor û zer tînin ziman lê PKK dibêjî na ev ale ne ya Kurdistanê ye. Tu kare tiştekî derbarî vê mesaja kek Necman Sindî bêjî. Rêz silav bû birayê hêja kak Necman Sindî. Bêguman me di serdemê mîrnişîna Bûtan de ya cenabê Mîr Bedirxan Begê Mîro Bûtan me îşare pê kir. Ala wek ku li ber dest be çi dikomê nîn lê behs hatiye kirin di helbest û strandan de û zêderê zêdeyî şirovekar û dîroknivîsa jî dibêjin Mîrnişîna Bedirxan Begê ala hebûye bi sê rengê sor, spî, kesk bûye. Yanî dibe ew nivîsa Kak Necman jî belgeyek be ji bo ku wan hevala gotiye an eger straneka bê wî rengî hebe ku ew sê rengên ala Kurdistanê di wan çunke sala 1827an de serdemê desalatdariya Mîr Bedirxan Begê Mîrê Bûta çunke sala 1821ê bûye Mîrê Mîrgeha Bûtan ya Mîrnişîna Bûtan. Dibe ev tişte hebîtin kekê Abdulbaqî. Fermo berdewam bik. Belê. Ev ala nuke em dibînîn ala şoreşa Koçgîrî ye. Kel sala 1920 şoreşek hate kirin jê serperestiya hindek serok eşîrên Koçgîrî li devera Dêrsimê û bi serkêşiya yan bi serokatiya şoreşgerê navdar cenabê Elî Şêr yan Elîşan. Wan ev alaya çêkiriye û ev alaya heldaye ku sê rengên ala Kurdistanê bêjîn çunke roj bi rengê zer e bi rengê sor e li vêre hem kesk û spî û sor tê de ye û li serî kesk û nava rastê jî spî li xarê rengê reş e û rojek bi rengê sor heye. Ku endazeya rengê kesk û spî hindiyek e û rengê reş êk li ser sê van renga ye. Lê dibe kêmasî tê de hebin çunke roj bi rengê zer tê de nîne yan jî tîrûş nînin. Lê belê heldana Evî alay di vê şoreşên de bû êkem car e, sedsala bîstan de bû êkem şoreş bûye ku wî wextî ev alaya hatiye heldan, eve jî nîşana rewşenbîrî û neteweyî û dilsoziya serkirdên vê şoreşê bûye. Belê. Kek Hejar Herîwan Edrîs dibêje boçî 17 meha 12 bûye roja aleyê Kurdistanê ez bawerim tê bînê ziman. Em ê em ê bihîn. Em ê bigehînin. Baş. Belat bala te de be. Belê. Ev ala li ser şaşey temaşevan dibînin alayê deselatdariya hukmdar yan hukmdariya Melikiya Kurdistanê ye serdemê Şêx Mehmûdê Berzincî sala 1922 heta 24ê ke ev alaye wek zemînekes û rojek tê de ye ke bi rengê sor û hîlalek heyvê bi rengê spî tê de ye. Me got cenabê kak Mustafa Paşaya Mulkî êkê şendamê Kurdistan Tealî Cemiyetî bû dibe ser pêşniyara wî ev alaye wekî alayê wê komelê hat bide çêkirin lê heyvek bêjinê zemîna ya roja wê ya Kurdistan Tealî Cemiyetî bi rengê zer bûye ev e bi rengê sor bûye û hîlaleka zêde lê li dîv da Cenabê Şêx Mehmûdê Berzincî pêşniyar kir ku ew hîlala heyvê rabît li şîna wê taceka tacek bi rengê zer lê zêde bibîtin. Yekem car bûye di wî serdemê deselatdariya Şêx Mehmûdê Hefîd ku ala bi şêweyeke resmî bi sirûda bi sirûda ala Kurdî û bi rêwresmên. Leşkerî lê resmê siyasî bihête heldan. Lê li ser vê kesek bi navê Sîsîl Edmonds dibêjîtin li dîv nemana vê deselatdariyê li deftera kara cenabê Şêxî dokumentek dîtiye yan jî tacek dîtiye ku bi puleka hatiye çêkirin diviyan li ser vî alayî zêde bike. Ev jî komeka leşkerên wî wextî yê deselatdariya Şêx Mehmûd e û ala li pişt serê wan e. Em bigehîn şoreşa Agirîdax yan jî şoreşa Araratê. Ke li sala 1927 heta sîhê jê serpereştiya Komela Xoybûn hatiye damezrandin ke li Komela Xoybûn her wê salê li bajareke bi navê Hemdaniyê li Lubnanê hatiye damezrandin bû zanîn. Gelek dîroknivîs, nivîskar li ser vê barê ne ku ala sêrenga sor, spî, kesk bi hebûna rojê, rojeka zer li vê şoreşê hatiye heldan. Lê cêwaziya evî aleke dibînîn çend tiştek in ku reng pêçewana ne yanî rengê kesk li serî ye û spî li naverast û sor jî li xar e û rojeka bi rengê zer tê de ye û bêy tîrêj şîna tîrêjkan wênê çayên Araratê tê de ye. Hindek dîroknivîs dibêjin ji ber wê hindê ku wek rêzgirtinek ji şoreşgêrên Araratê ev wênê çayên Araratê tê de ye. Lê rengên Alaya Kurdistanê timamî û şêwazê wê tê de tinê bereks pêçewane bûye û bêyî têroj bûye. Lê hindek nivîskarên dijî dibêjin ne. Bi taybet di pertûka Soraya Bedirxan ewa ji navê Şîrko hatiye nivîsîn di Qezîye li Kurdî ye Mazî li Kurd û Hazîruhum wêrê de ev behse hatiye kirin ku dibe ev ale ev û hindek jî ser wê barê ne dibêjin ew aleyê berê me nîşaday şoreşgêrên Kurd ev alaya guhrankarî tê de kiribin çunke eger ne ala ku hatiye hinartin ji layê komela xwîbûn ve en dibîtin ala duristî bît ku sor li serî bît ji ber hindê dibe ev alaya jî li wê şoreşa hat bine heldan ku bi vî şêweyî bûne 1927 heta sîhê li wê re hat bine heldan. Ku cenabê Ehsan Nûrî Paşa ku serkêşiya wê şoreşê dike, di bîrhatinê xwe de behsê wê dike ku dibêje sala 1926ê ku birêwê Heskê Têlî dest destpêka wê şoreşê kiriya ku kêşa çiyayê Araratê û 1927 jî ku min ez çûme û serperestiya şoreşê wergirtiye ala rengîn bi van rengên reng û şêwazên alaya Kurdistanê li wê re hatiye heldan. Bêşik Tevaya dîroknivîsa ser vê bawerê ne lê dibe hindek hevdijî yan jî bîr û bawerên cuda hebin li ser şêwê rengan yan bijinê kesk li serî yan sor li serî. Em gehîne şoreşa Şêx berî ku em dê bi me ve behs kiriba şoreşa Şêx Seîdê Pîran cenabê ku sala 1925 dest pê kiribû dibêjin di wî wê şoreşê de jî ala Kurdistanê hatiye heldan çunke di bîrhatinê xwe de cenabê Nûredîn Yûsif ya Doktor Nûredîn Zaza behsê heldana alê di şoreşa Şex Seîdê Pîran jî diket bi navê Keske Sora Kurdan û dibêjîtin li wê şoreşê piştî serkeftinê ala Turkan înane xarê û ala sêreng yan jî çarenga Kurdan li wê rê hate heldan behseke ku me nevêtin em zêdetir behs ser bikin çunke dê wextê me hête girtin em bihêlîn jî bo pisyarên hevala û gengeşê zêdetir. Ev jî êkîş wan dokumenta yan belga ye ku bîrhatinên Yusuf Zaza Nuredîn Zaza bibûrin ku behs ser hatiye kirin û înkar jî nehate kirin. Belê. Kek Hejar ji kerema te. Kek Husên Şêxî pirsekê dûrî hinkî mesela ala dipirsê dibêje gelo em karin bêjin serhildana Araratê an şoreşa Araratê? Kîjan rast Bêguman şoreş e. Bi hizra min. Çike şoreşa hatiye kirin, sê sal ew berdewam bûy, şerên dijwarê hatine kirin, lê bi mixabinî ve ev şoreşe li dawiyê bê rengekê xwînelûk ji layê Tirkiya ve hate jinavbirin û gelê xelkê me li wêrê bûne qurbanî. Çike şoreş bûye. Belê. Ew hevalekî dî dîsa dibêje ez bawerim têwer ser jî dibê PKK berî ana ala Kurdistanî bi kar tanî hûn karin li mehrecanê wa li Ewropa berê dema 80 de heta dawiya 80 de jî ew ala Kurdistanî bi kar tanîn lê belê vê dema dawî ji xwe alên cuda durist kirine. Ve em ê bigehîne wê jî kekê Abdulbaqî çike min got pirs ev pirs pêş nevekevin belê belê eger pirs pêş nekevin wê baş be em ser wan pirs bêne kirin ev tişta em ser taxmîn dê gelek baştir be. Belê belê. Belê. Li sala 1928ê bû yekem car ku ala Kurdistanê bû derveyî sinûrên Kurdistanê hatiye veguhestin sala me got 1928ê ji layê berêz cenabê Suraya Bedirxan bûye ku li Emrîka li wîlayeta Philadelphia pertûkek derêxistî bi navê Raperîna Kurd dijî Türk Tirkiya ku li ser wê pertûka xwe ala Kurdistanê bi vê rengê heyî bi vî şêwazî ku sor li serî, spî naverast û kesk li xarê, rojeka bi rengê zer li nava li ser lakêşaya spî bi tîrûşkên zor bi rengê risasî bo yekem car bûye hatiye belavkirin. Bi rastî jî dikarîn bêjîn karekî gelekî pîroz di vî serdemî de û şiya navûdengên ala Kurdistanê bi vê rêkê li cîhanê belav biketin. Ev bû yekem car bûye. Ev wênê nûke hûn dibînin yê ser pertûka cenabê Suraya Bedirxan bûye bi navê Raperîna Kurd li dijî Turkan. Ev jî her wasa li dibe laperê dîtir be. Li Komala Xoybûn li ser weşana Komala Xoybûnê jî taybet ala Kurdistanê hebûye. Em serdemê belê. Xortek heye bi navê Keleş Keleş dibêje dibê serdem çi ye ku gelek stranê me bes hersî reng dibêje kesk û sor û zer rengê spî naynin ziman. Û heta jî dibêje di rojnameya Kurdistanê ya ku ji hêla Miqdad Bedirxan ve hatibû weşandin li Qahîrayê aya qala ti aleyên Kurdî kiriye li gorî ku em dizanin carekê li ser bergehên wê hatibû danîn. Aya ev yek rast e silav û rêz. Erê silav bû hevalê hêja bû wî jî ser mesela rojnama Miqdad Medhad Bedirxan Kurdistan ku li Qahîre derkeftî bi rastî min pê zanîn ser nîne. Ez vê bi rastî bêjim hêvîdar im eger hevalekî kesekê pê zanîn hebe wê gelek baş be. Lê em pêgavê geheştîn duristî gelî hevalên hêja serdemê hawarê me diviya wî serdemî behs bikin ka aya bi çi rengî behsê ala kiriye çane ala belav kiriye. Çike êk ji jêderên serekî yên reng û hêma û bilindkirina ala Kurdistanê di hawarê de bi taybet di navxweya Kurdistanê dewrekî zor zor mezin dîtiye ji serperestî û serkirdayetiya cenabê Celadet Bedirxan ke ev alayê nûke hîn dibînin di şumara 11 sala 1930 hatiye belavkirin bi reng û şêwazê ala Kurdistanê ku sor li serî, spî naverastê û kes li xarê rojek li ser lewkeşa spî. Lê tîrûşkên ser vê alay 18 tîrûşk in ku em ê paşê jî li ser wan jî baxîn kekê Abdulbaqî. Baş yanî em şên bêjin mezintirîn jêderê ala Kurdî û bi rengên wê ev ye ev li hawarê hatiye belavkirin çunke ew hem cenabê Celadet Bedirxan hem zorê ji wan kesên ke li hawarê de şûl kir ji wan kesan bûn ku ala Kurdistanê. Çêkirî û helday jî li dîf çêkirina wê di 1920 çunke beşek ji wan endamên Kor Teşkîlat Îctimaî Cemiyetî bûyne û li Komala Xwîbûn Komala Xwîbûnê jî endamê wê bûyne û di helbest û heta helbestê xwe de witarê xwe de gelek bi başî hem cenabê Celadet Bedirxan hem mamostayê hêja Osman Sebrî hem mamostayê mezin Cigerxwîn û gelek nivîskarên diyên Kurd û şoreşgerên Kurd li wî wextî de li Hawarê de li ser Ala Kurdistanê nivîsiye. Belê. Kak Sabrî ebê kak Hejar. Belê. Deng cem te xuyayê eko heye. Kak Ehsan Efrîn da baştir çîne. Rêz silavê taybet bû birayê hêja kak Ehsan Efrînî. Wekî dijî Doktor Bilal Gazî Qiraan ew jî doskî Kurda yê li Urdunê dibêje ala Kurdistanê şerefa wî û simbola wî. Rêz û silavê taybet bû cenabê kak Doktor Bilal. Belê dinyasim. Kare hevokekê bi erebî jêr bêje. Belê êja ez erebî nizanim lê cenabê de dikarît bi navê min rêz silavê taybet bû cenabê wî, bû dilsiziya wî, bû viyana wî, bû gelê Kurd û bû Kurdistanê. Rêz serê xwe jê re diçemînin. Rêzê taybet bû cenabê wî. Supasiya wî dikin بۆ wê hesta wî. دكتور بلال يمكن سمعتنا شو عم نحكي عنك بالكردي، فتحية خاصة مني ومن الأخ الباحث هجار لك لتضامنك مع شعبنا الكردي ووقوفك بجنب القضية الكردية بشكل مشرف. شكرا لك جدا، وكنا نتمنى اليوم تشاركنا البرنامج لكن مع الأسف ما مشي الحال. على كل وجودك هون شرف لنا، شكرا لك. بردوامك هجر تفضل. Li sala 1941 Nadiya ciwanên Kurd li Amûdê ev ala li ser ewîda wan hebû lê li salê 1938 heta çilan de jî li wêrê wekî komalekê çêkiribû bi navê El-Teawun wel-Musaade li Fuqara el-Ekrad ku ji layê serperestiya cenabê Muhammed Elî Şuêş hatibû çêkirin û serperestiya hozanvanê helbestvanê mezin kak cenabê Cigerxwînî ku hevkarî kom kirin ji bo xelkê hejarê Kurd li wêrê pusulek da her kesekê hevkarî kiriba namek ser kaxezê nivîsî wekî pusulekê dayê. Li ser wê pusulê jî ala Kurdî hebû. Ev rêkeka geleka baş bû hem wekî girintiyek ku ew pare gehiştiye hem jî rêkeka geleka baş bû ji bo belavkirina alayê Kurdistanê. Belê kak Hejar. Gelek su ez bêjim gelek silav tên ji me re û ji te re. Bêguman silavê me ji te var e. Wa kak Memo Miho dibêje ez şanaziyê bi ala Kurdistanê dikim her wijît. Belê eger pirsek hebin temaşevanên hêjan karin ji kak Hejar bipirsin derbarê dîroka ala Kurdistanê her wekî dî jî ew bi xwe jî wek me got dest pê kir ji dema Kawaya Sinkar û pê ve tê heta dema îro di çerxê bîsta de. Berdewam bike kak Hejar, fermo. Lê navûdengên ala Kurdistanê zêdetir li Komara Kurdistan li Mehabatê belav bûne û berî ku komar bihête ragihandin 1945ê komalek hebûye li wî demî bi navê Komala JK yanî Komalê Janeweyê Kurdistan ku ev alaya wan pîte pê daye û bilind kiriye û hem wek rewşenbîriya alay hem wek viyana alayê xistiye dil û mêşkê xelkî de. Li heyva 9 sal 1945ê li sinûrê Bakur, Başûr û Rojhelatê Kurdistanê bi taybet li çiyayê Dalamper li wêrê hev peymanek tite girêdan bi navê Peymana Sinûr jî navdar e ji layê çend kesekan li Bakur, Başûr, Rojhelatê Kurdistanê bi taybet li Rojhelatê Kurdistanê kesek bi navê Qasim Qadirî ku nûnerê JKF bû yan Janeweyî Kurd, li Başûr kesek bi navê Şêx Ebdullah Zînûyî û herwesa li Bakur jî kesek bi navê hindek dibêjin Qazî Mela Wehab, hindek dibêjin ne Xazî Seyîd Wehab bûye. Û li wê rê pêk hatin ku ev alaya Kurdistanê ev ê em dê gehînê û seraxivîn tezbibît tezbît bibîtin. Wan tezbît kir yanî. Kek Hejar pirsek heye dibêje gelo ala Komela Azadî a Kurdistanî hebû an na? Komela Azadî Kîş komela ev gelek komelayê ne em dê gehîne yekî çon eger merem ew be em ê ser baxivin. Yekî te pirsa wa got li Amûdê çêbû bi Kîmala Şiwêş û Seydayê Cegerxwîn ew ti al karanî bûn wê demê. Min got li wê rê pusulek da yanî ew wekî ewîdekê çêkiribû hevkariyekê ku ya taawun û musaada lil fuqara al ekrad ku pare kom dikirin zengînan xelkê pêçêbûyî ew pare didane wê komelê ku jêr serper îdaredana kak Cigerxwîn bûye jêr serperestiya Muhammed Elî Şwêş wan wereqek yanî digotê pusule didan wextê pare didanê ewan ew pusule didanê ku belê ev pare gehişt li ser wê wereqê ala Kurdistanê çêkiribû belê û hem rêkeka baş bû bo belavkirina alay hem wekî garantiyekî bû jî ku belê her kesekê pare daye ku parê wan ê gehişt û tezmîn e. Belê Ew çi al bi kar tanî ser wê belgeya ser wê em bêjin weslê? Belê. Ew wesil hatibûna çêkirin. Ala Kurdistanê ser. Ew ala bi kar tanî li ser wê ya Mîr Celadet bû an jî çi al bû? Bawer dikim ew al bûye ya serdemê Mîr Celadet Bedirxan. Belê. Belê. Çunke wî demî zêdetir cenabê Mîr Celadet Bedirxan li wêrê hem serokatiya komela xwîbûn dikir hem jî berî wê yanî berî bêjine sîha pêşniyar û serperestiya heta şoreşa xwîbûnê jî dikir. Me got Araratê jî dikir. Yan hem şoreşa xwîbûn hem Agirîdax hem Araratê ya nav dere. Lê dîv da bêguman bawer dikim jê serperestiya cenabê Celadet Bedirxan de bûye. Belê. Bi rastî gelek pirs tên ez hêvîdar im ji kesê ku komentarê xwe dinivîsîn telîqê xwe bela kurt bin ji ber yê dirêj hinkî zehmet ji me re xwendina wa wekî dî dikeve pêşiya rûyê kesê mêvan û yê ku programê jî bi birêve dibe. Fermo kak Hejar berdewam bike. Lê em vê vêga vegehîne wek hem bersivek hem wek babet em ê bigehînê. Li hevdeyî 12 sala 1945 bi merasîm li Mahabatê Ala Kurdistanê hate bilindkirin ku eve weçerxaneka dîrokî bûye di dîroka Kurdistanê de û herwesa ev roje jî em ê bigehînê li Başûrê Kurdistanê jî bû roja kire roja alay yanî hevdeyê 12 li ser wê roja ku ala hevdeyê 12945 li Mehabatê hatiye bilindkirin bû roja ala li tevaya cîhanê yanî tevaya Kurdistanê û em hemî jî wê rojê ku ev em tê de ne wê rojê careke dî li tevaya gelê Kurdistanê pîroz dikin. Belê. Doktor Mehmûd Ebbas hevalkî me ye û cihê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevana ye. Dibêje Mela Ehmedê Şûzî ew jî seydayek me yê hêja bû li Kurdistana Rojava. Di bîranînê xwe dibêje çawa ew Partiya Azadî hatibû damezrandin û kesên ku damezrandibûn jî. Belê. Eger ew evî dê hebe dê spasê wî ke me ez bixwînim ê bo bo cenabê de xereke wan bo min em ê gelekî û dibêje kes jî yek kesê damezrandibûn Seydayê Cegerxwîn jî yek ji wa bû kesa bû. Belê. Ev jî ew wêne ku li hevdeyê 12945 berî Komara Kurdistanê bihête damezrandin an berî bihête ragihandin Ala Kurdistanê hatiye heldan ku li baregayê Hizba Demokrata Kurdistanê ya Rojhelat ev e wênê wê ye. Ev wêne jî li ser civata serokatiya niştimanî li Mahabatê eynî êvariya wê rojê Ala Kurdistanê hatiye heldan. Ku bûye roja alayê jî. Ev hevdê meha 12 ji dema Komara Mahabatê bû. Belê, çunke Kak Abdulbaqî Komara Kurdistanê 22 yek 1946 hatiye ragihandin. Lê ala Kurdistanê li hevdehî danzdeh 1945ê hatiye bilindkirin. Çunke li panzdehî danzdeh ala Îranê ya sêrenga wan îna xarê. Li hevdê du roja piştî wê hevdehî danzdeh ala Kurdistanê hem li ser serokatiya edliyet gotê yanî ya dadê hem li bajêrvaniyê û hem jî li baregayê Hizba Demokrata Kurdistanê hatiye heldan. Û bûye roja ala ke em evro tê de ne û min li ser daxivîn. Ji ber berê yani yekî pirs kiribû çima hevdê meha 12 yani ev roja nîşan kirin ve ev bersiva. Belê ev min got em bersivek hem rûn vekirin. Belê ev hevalek dostkî te yê xuya Elaeddîn Dêrikî dibêje babet dîroka ala Kurdistanê rêzdar Hejar Sebrî Nêrewî gelekî baş şirove dike ez spasiya weşanê dikim. Spasiya me jî bo te. Rêz silav bû birayê Hejar Kak Elaeddîn Dêrikî belê nas dikim kek Ebdulbaqî rêz silavên min jê re hene. Spas bi cenabê. Ev ala li ser şaşe em dibînîn ala Komara Kurdistanê ye ku bi rengên xwe yên ala pîroz ala Kurdistanê bi rengê sor li serî, spî jî li naverastê û kes jî li xarê ku rojek jî em dibînîn bi 13 têrojkane û du gulên genimî û pênûsekê em dibînin. Lê roj temamîn ne nîv roj e helhatî. Ev e li Komara Kurdistanê 1945-46 ew ala hatiye heldan bi vê rengî bûye. Belê Kek Hejar Doktor Mehmûd Abbas dibêje mesela cudabûna di nav hejmara tîrêjên rojê tê were ser bax bi paş ne? Çima Xweş pirsyar e, bila em bigehîne ala Kurdistanê ke eva yasa pê hatiye derkirin, li wê rê bîra min eger nehatiye ji bîra min bîne em ê behs li ser bikin. Xweş pirsyar e. Çunke gelek wêna da bû wî hevalê hêja û bû hemî temaşevanên rêzdar. Ala heye bi 18 tîrojka, ala heye bi 16, ala heye bi 24, ala heye bi 32. Ev e xweş pirsyar bû, em ê rûn vekin li ser bidin. Belê. Fermo berdewam bik. Belê. Me got ev ala Komara Kurdistanê li Mehabatê ye, bi vî rengî bûye. Ev e ji roja 22 yek 1946ê demê Komara Kurdistanê hatiye ragihandin. Ew kesên beşdarî di ragihandina Komara Kurdistanê kirî wek pêzanînek cenabê Serokkomarê Kurdistanê Pêşewa Qazî Mihemed bûye, Kapten Boxdeser nûnerê Rûsyayê, nûnerê KGPya Rûsî bûye, nûnerê Demokrata Azerbaycanê bûye, ke wî demî li Tevrêzê yan Azerbaycana Rojhelat ew komar hatiye damezrandin û Esedov nûnerê Yeketiya Sovyetê bûye, cenabê Serokê Neteweyî Bavê Ruhiyê Netewa Kurd cenabê Barzaniyê Nemir bûye, herwesa Roşdî Mihemed Bek li Rojavayê Kurdistanê û Heyder Bek jî li Bakurê Kurdistanê bûye. Û herwesa gelek xelkê dîtir lê ew kesên ku navdar ji başûr jî çend kesên dî jî beşdar bûye ku em wan jî bi bîr bînîn Muhammed Qusî bûye, Mustafa Xuşnaw bûye, Xeyrullah Abdulkerîm bûye û gelek Mîrhaç Ehmed şoreşgerê navdar herwesa çend helbestvanên navdar wekî Hêminê Şair û Qane û Osman Daniş jî beşdarî tê de kiribûn. Belê. Em bigehîne çarenivîsê ala Kurdistanê. Piştî beref Ruxana Komarê em biçîn li şanzdeh danzdeh 1946ê dîmahî dîdara Barzaniyê Nemir û cenabê Serokkomarê Kurdistanê Pêşewa Qazî Mihemed bûye. Li wê rê de li dîf wan belgêt heyî yê ku berdest bêjin Barzaniyê Nemir gelek bizav kiriye û cenabê Pêşewa digel de biçe lê digot eger ez bihêm bê qetl û ameka mezin li Mehabatê bibe ji ber hindê cenabê wî razî nebûye. Dibêjin. Dibêjte Cenabê Barzanî ez daxwazê ji Xwedê dikim ku te biparêzît û yê serkeftî bî û baweriya xwe ji bilî zelamên xwe, ji bilî wan pêşmergê gel te de bi kesê neyîne, bi taybet bi serok bi eşîrên wî wextî û eger tu li Mihabatê ji derkevî de şer navbeyna pêşmerga û leşkerê Îranê de jî çênebe, çunke dê ew qetliama xelkî li Mihabatê rakin, bêjtin li dawiyê jî cenabê Pêşewa radbîtin û Mela Mistefayê maç diket û ala Kurdistanê ke li ser mêza wî bûye dînîtin û teslîmî Barzaniyê Nemir diket, bi vê rengî dibêjtê. Dibêjtê ev ala ye hêma û şerefa Kurda ye. Ez bi emanet teslîmî te dikem heta rojekê derfet hebe û roja wê hat li cihekê vê alay bilind bikey. Û xatira xwe li êk û du dixwazin û dawî dîdara wan dibêt êdî li bimxabinî bêjîn li 31 3 1947ê Cenabê Pêşewa digel birayê wî Seyfê Sadrê Qazî herwesa digel pismamê wî wezîrê bergiriyê wî wextiyê komarê Muhammed Husên Seyfê Qazî dihêne şehîdkirin û ruha wan şad. Belê kek Hejar tu kare peyaleka vexwe ki bi hinvedanekê ved xwazim tiştekî ji temaşevanên hêjar bêjim ku kek Hejar îro ro dîroka ala Kurdistanê dibêje pirtûkek birayê wî kek Yusuf nivîsandiye bi zaravê Behdînî wî kiriye tîpên latînî û ez jî hewldanê didim ku bi zaravê kurmancî û tîpên latînî nêzîk sala 2021 destpêka wê em bidin çapxanê û em biweşînin. Heger pirsên me derbarî vê meselê ew e ku me got jî destpêka dîrokê ji dema Kawayê Hesinkar dest pê kir û çawa çû Împaratoriya Mîdî û her wekî Împaratoriya Osmanî di dema mîrneşînên Kurdî hebûn û hat çerxê bîstan. Te ava xwe kek Hejar. Belê ez amade me eger bên di berdewamiyê de me paş ez ê avê daxim. Belê em hemî pirsê we ber bi çav distînin weko hûn dibînin ez pirsa ji peyvê wî derdixim tiştê ku daxive em jê pirsa ser dikin hûn jî ka pirsê we hebin derbarê ala Kurdî an jî dîroka ala Kurdî hûn karin pirsê xwe bêjin ez ê jê deynim ser ekranê ew karibe bixwîne û bersiva we bide. Fermo kek Hejar eger amade be berdewam. Belê, belê ez amade me. Gelî temaşevanan li Barzaniyê Nemir jî ew ala digel xwe biriye Rûsyayê û heta sala 1958ê ew ala vegerandiye Kurdistanê û heta piştî notoyekê ke em bigehînê ew ala bilind kiriye û nuke jî li başûrê Kurdistanê bilind kiriye û dihejîtin. Hêvîdar im li hemî cîhanê bihejît. Li demê Barzaniyê Nemir li Rûsyayê bûye, me em nabînin çi ala hatine heldan an çi çike şoreşek nebûye li wî mudetî lê du tişt hene ke em îşare pê bikin yek cenabê Musa Anter di bîrhatinê xwe de behs dike dibêje sala 1948 bûye me rêxistinek pêk anîbû ez bûme berpirsê çêkirina alay ez jî çûbûme bajêr min çar nîv mîtrê qumaşê înan ku bi vî rengî dibêje bi rengê sor, spî, kesk û zer li wê rê ala kurdî çêkiriye. Her wesa li sala 1948 heta 50 cenabê Doktor Kamîran Bedirxan ke li Fransayê bûye pirtûkek derxistiye ke li ser şaşeyê diyar e û li wê rê wî jî cenabê wî jî ala Kurdistanê belav kiriye û ev e jî hem wekî serçaveyekê başê dîrokî bû me û hem jî şaye bi belavkirina vê pirtûkê siyasetmedar, rewşenbîr û xelkê Ewropa jî agdar biketin li ser ala Kurdistanê, rengê wê û gelek bizavêt mezin cenabê Doktor Bedirxan kirîne ji bo komvekirina hevkarî, ji bo nasîna doza Kurdistanê, doza gelê Kurd bi xelkê Ewropayê. Ev aleyê hûn dibînin li ser. Berga pertûka cenabê ye. Pertûka an kovar an Belê. Bawer dikim li ser govarê belê bi pertûk jî ez bawer dikim pertûk jî hebûye. Kekê rast bêjî li wê rê nivîsiya govar. Belê. Ev ale gelek tîrêjên rokê hene heta vê hene û çi mesele? Belê. Ez ê vê re bersivê bidim kekê Abdulbaqî çunke gelek pirs hate kirin. Li ser ev tîrûşkên rojê ku bi gelek yan jî bi kêm. Meselan ser govara Hawarê ya Celadet Bedirxan ke belav kirî bi 18 tîrûşkan e. Û li ser vê govarê an ser wê pertûka Cenabê Suraya Bedirxan li Emrîka belav kirî tîrûşkê tu yên zor in. Û ala nuke heyî ke em nuke dibînîn bi 21 tîrûşkan e. Çi belgeyek nîne ku biselmînî merem ji 32 tîrûşkan an 24 tîrûşkan an 18 tîrûşkan çi ye. Kesek heye lêkoler bi navê Abalî ke xelkê Bakurê Kurdistanê ye û her wesa Kak Yusuf jî bi hizra wî ev ye dibêjin wî wextî çunke ev ala Kurdistanê bi desta dihate dirîn dibe ev pêşkeftina nuke heyî bû çêkirina ala nebûye di tîrûşkên rojê de hizir ser nehatiye kirin ka kêm an zêde ku ne arîşe bî yanî ku bibîte arîşek. Wekî nûke jî rênemayî nînin, yasayek nîne ku dibît bête hinde tîrûşkê di rojê bin ku ala bi wî rengî bihête çêkirin. Ji ber hindê tîrûşkê di rojê de alayên berê ka yanî bi taybet salê 920 wê ve û heta gehişte fermîkirina alayê Kurdistanê bi van tîrû hindek ala tîrûşkên sor bûye, hindek tîrûşkên kêm bûye. Ku ramaneka taybet hebît nîne ji bilî Ala Kurdistanê û nike 21 tîrûşk em ê bigehînê û em ê rovekinê bidin. Belê. Kek Hejar pirsek dîsa Abdulxan heye dibêje ew ala ku Berzaniyê nemir digel xwe anî wê li mozxaneyê bir dest bê an? Em ê nike bigehînê kekê Abdulbaqî. Axa pirs pêş dikevin. Belê. Baş. Fermo berdewam. Belê. Ev ala ke em bigehîne serdemê şoreşa Eylûlê ke ala hebûye ne, me got sala 1958 bi zivrîna cenabê Barzanî ala jî gel xwe zivranda welatî. Û gelek Hebe ji me derxe dê deyne ser PowerPointê gelek baş. Em ê bigehîne. Belê. Em ê bigehîne. Lê em piçek ronvekirinê bidin. Û serkidayetiya şoreşê û gelek bêjin berpirs agidar bûne û heta li şoreşa Eylûlê xelk ser wê hate perwerdekirin û hesta neteweya wan bilind kir ku belê ala Kurdistanê di destê cenabê Barzaniyê nemir de ye lê heta Kak Yusuf dîdareke digel şoreşgêr û kadirê pêşkeftî Cenabê mamostayê hêja Hebîb Keleş diket, dibê tê belê me wî wextî dizanî ku ala Kurdistanê heye û me dît me em ser wê jî hatine perwerdekirin û hestên me bilind bûn ku belê ev ala dê wê rojekê hête bilindkirin. Ev ala li sala 1974ê rehmetê Xwedê lê bin cenabê kak İdrîs Barzanî bi diyarî êkê ji wî wênê wê daye mamosta Kendal Nezan li Fransayê hinke dizanîn berpirsê Enstîtuya Kurdî her ew ala bûye ku pêşewayê nemir daye destê Barzanî ke bi 32 tîrûşkên rojê bûye. Bawer dikim li 6/3/2012 cenabê Kendal Nezan li Kurd yekê ew ala nimayiş kiriye. Belav kiriye. Belê, belê nimayiş kiriye li ser Kurd yekê. Ev ala nû ke em dibînîn ala şoreşa Eylûlê bûye ke bi hemî rengên ala Kurdî bi rengê sor, spî û kesk û rojeka zer di bir siqît bi 32 tîrojkan. Ev alaya jî piştî berî çend salan cenabê Kak Nêçîrvan Barzanî bi amadebûna kurê pêşewa Qazî Mihemed Elî Qazî ev alaya nemayiş kiriye û pêşkêşî Muzexana Hewlêrê kiriye. Nuke li Muzexana Hewlêrê ev alaya. Ev e jî wêneyeke wek belgek Kak Yusuf di pertûka xwe de belav kirî sala 1970 cenabê Barzaniyê Nemir û ev kesê digel de jî Cehêl birayê Kak Sefîn Dizeyî ye. Ew pertûka li dev em bibînîn ala Kurdistanê li ser hatiye nexşandin. Piştî şkerma te reke demek 1970 Belê. Al hebû bi vî rengî bû û li Kurdistanê bi kar dihat. Belê. Belê. Ev e dokumenter ser wê ji ber hindê belav kiriye. Ke ew birayê Kak Sefîn Dizeyî nûke cenabê Kak Sefînî berpirsê peywendiyê dervê di hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Min carekê ev sohbete kir biraderekî gote min ev e birayê Kak Sefîn Dizeyî ye. Kurê cenabê Kak Muhsin Dizeyî ke nûnerê cenabê Serokî bî. Em bêhne piştî serheldana 91ê ala. Ala di destê gelek partiyên Kurdî da hebûye berî bêjnê berî 91ê lê bilind kirin ji xelkî jî ala bilind kirin piştî serheldanê lê wek ku ala bibîte fermî ji laya hikûmetê ne. Heta sala 1992ê Komela Cografiya Siyasî ya Brîtanî ya Melkiya Brîtanî bi resmî ala Kurdistanê bû axa Kurdistanê da yanî bi fermî nas kir ku li rengên sor, spî û kesk pê hatibûn, rojek zer jî tê de bûye bi hindek tîrûşkan. Ev pêngaveka geleka baş bûye ke vê komalê danay û bû hem bû egerek jî hem jî Başûrê Kurdistanê jî bizav kir ku êdî pêwîst e yasa yasayekê taybet ya û fermî ev xwe bihête bilindkirin. Lê dibe piçek paş jî kev bikin em ê gehîne wê. Ev e jî ew alayê ji layê Komela Cografiya Brîtanî ve bi fermî hatiye nasîn û li hemî cîhanê jî belav bû. Ev e jî alayekê Kurdistanê ye ke piştî serheldana 91ê ji layê hindek şoreşgêran ve an dibe layê hindek partiya me an pêşmergan ve hatibûta bilindkirin. Em digehîne bi fermîkirina ala Kurdistanê yanî xala giring li wêrê çunke ala ala Kurdistanê ke aleka neteweyî û komelayetî û siyasî bûye li dîf vê biryara hejmara 14 11 11999 ala bû yasa yanî yasayek li parlemanî bû yekem car di dîroka Kurdistanê de yasa bû parlemanî derkevîtin û bibîte yasayî êdî yasa jimara 14 jî bi vî rengî bûye ke alayek Herêma Kurdistanê de alayek hebîtin yê lakêşeyî bîtin dabeşkirî ser sê rengan sor, spî, kesk ku hev hemî wek endazê wê di panî û dirêjiyê hindiyek bin û rojeka bi rengê zer ku hêmayê neteweyî ye dê di nîveka alayê de bîtin bi 21 têrûşkên rojê ku ev têrûşke jî rengê sor li serî û kesk li xarê dibirîtin heta digehîte nîva rengê sor û rengê kesk. Ku ev 21 têrûşke jî hêmayeke ji bo Newroza Kurdan û Newroz jî roja berxwedan şoreşê ye ya ku Kurd herdem wê rojê bi pîroz dan. Kek Hejar bawerim dîsa jî Kurdistanê roja 17 meha 12 destnîşan kirin wek roja ala Kurdistanî wekû Komara Mehabad. Bele em ê bigehîne Kekê Abdulbaqî. Min got pirseke berî babetî bên a em ê vê jî bêjîn. Madem cenabê te îna ziman lê me diviya ser wan rengên ala Kurdistanê biaxivîn lê ez ê wê bêjim. Lê li dîf vê de lê 11 11 9 Kek Abdulbaqî gelî temaşevanên hêja li sala 2004ê li şeşî heyva 19 heyva heft li dîv biryara şimara 47. 8 bi resmî li Parlemanê Kurdistanê roja 17 12 bi resmî bû roja ala û roja dayikê jî. Nevêre pêwîst em roja dayikê jî li hemî dayika pîroz bikin. Cema cuda yê me ceme 21 nûsêkê mahasisiyayê adarê roja dayika. Belê. Ew ê biryara ke li evîdê derkeftî keko. Lê em ê bigehîne şirova rengên ala jî lê vêre çend boçûn hene li ser rengên ala. Boçûna yekê boçûneka dîrokî ye. Dibêjin împeratoriyeta Mîdya li sê beşan pêk hatibû ke digote Atropatîn, herwesa Partakta û Mîdya biçîk. Dibêjin ev her sê rengên ala ji van sê beşên ke li împeratoriyeta Mîdya pêk tanî pêk hatîne. Û ew roja di nav de jî dibêjin kargeriya mîtraîzmê li ser bûye çunke roj binê hêmayê mîtra ye. Ev e boçûnek. Boçûneka dîtir boçûneka ayînî ye ya binê ayînê zerdeştî ku dibêjin ev sê renge rengê sor nîşana qurbanîdanê zerdeştiyan e û binê rengê spî hêmayê soza zerdeştî ye ku dibêjîtin bextewerî ji bo mirovên pak û çakekar e û rengê kes jî rengê siruştî ye, rengê bo çandinê û parastina jîngehê. Hinek jî dibêjin ev na ev sê renge ji sê gotinên zerdeştê hatine ke dibêjîtin axiftina baş, hizra baş, kiryara baş. Û roja di nav de jî dibêne hêmayê pakiya ronahî û agirî ye jî ku dibêne ronahiya ku ew jî hêmayeke bo Ahura Mazda. Ronahî jî. Lê bi şêweyekê yasayî û qanûnî em bêhne ser hizira sê ku ev alayê nukeheyî dibêjît bi vê rengî li dîv yasa şumara 14 sala 1999 ev li Parlemanê Kurdistanê derkeftî bêjîtin bi vê rengî ye ke Herêma Kurdistanê Iraq ya em bêjin Başûrê Kurdistanê dê alayek hebît bê şêweyekê lakêşeyî ke li sê beşan pêk têtin li serî sor li nava rast spî li xarê kesk rojek dibirsiqît ku hêmayê netewê ye digel 21 tîrojkan ku li ser bin. Lê paniya alay dê du li ser sê dirêjayê bê. Bo mînak eger dirêjaya alay sê mîtir bîtin dibît paniya wê du mîtir bît yani du li ser sêyê wê. La kêşa serî me got rengê sor e hêmayê şehîdên bizava rizgarîxwaza Kurdistanê ye. Rengê spî hêmayê azadî, aştî û demokrasiyê ye ku gelê Kurd hêwayetê hêviya gelê Kurd e û rengê lakêşaya xarê jî ke rengê kesk e bo çandin û herwesa parastina jîngehê bikar tînin. Û rojeka zer li naverasta alayê de ye ku ew jî hêmayê neteweyî ya gelê Kurdistanê ye. Têrojkên wê jî 21 in, roja Newroz, roja berxwedan û şoreşê ye. Kek Hejar pirsek giring heye. Li vir xortek cêr bê Azad Elî. Dibê ev ala gelo ya hemî Kurdistanê ye di warekî siyasî an jî ya Herêma Kurdistanê ye di warekî siyasî, coğrafî, yasayî û destûrî. Belê. Rê silav bû cenabê bû hemî hevalê dinike jî hatîn. Keke Abdulbaqî bi hizira min ez wasa hizir dikim. Bawer dikim dê hîn ji gel me hev bîr bin. Ev ala na taybet e bi çi kesekê taybet belku ala pîroza Kurdistanê milkê her takekê Kurd e. Çi li başûr be, çi li bakur be, çi li rojhilat, çi li rojava li her derê cîhanê. Çi cewazî ne ku em bêjin ev ala tinê milkê min e nexêr. Milkê hemî Kurdan e. Lê merem divê ku min îşara bi vê yasayê kir. Nûke ev beşê Başûrê Kurdistanê beşeke azad e, xwedan desthelatek e, xwedan parleman e, xwedan danpêdananeka navdewletî ye. Derkeftina vî yasayê ji bo yasayîkirina alay bi hizira min hêzeka pitir, quweteka pitir da vî alay û li ser reng û şêwaz û heldana alay êdî ew hevdijiyek yan hevdijiyeka bîr û bawera ji hevî êdî ew nema. Ev e bo aleka resmî çunke quweteka zêde vê yasayê da alayê Kurdistanê. Nexê ala hemî Kurdistanê ne tenê ya Başûr e belkî ya Bakur e ya Rojhelat e ya Rojava ye. Her kesek vê alayê milkê xwe danîtin. Xwe lê kite xwe dan. Pêwîst e ev alaya bihête parastin. Belê, spas bo bersiva te. Tu karî berdewam bike saet tenê ji merva 15 deqe tenê ma. Belê. Dawî bibe. Çend maye kekê Abdulbaqî? Min got 15 xule 15 deqe. Belê. Em ê bizavê bikin bi dawî bînîn. Yek saet û nîvek ba me kir du saet di navbera xwe de tenê ji ber mijar dirêj û firê ye. Belê. Walayi bibore pa min gelek dirêj kir. Ez dixwazim lêborînê cenabê te û hevala jî dikim. Naxem tune bes mijar bigê dawiyê gelekî baş be. Belê. Em ê bigihîn. Di roj bi taybet nav ala ala alayê Kurdistanê de ke me got hêmayekê netewî ye di gelek bêjînê li kevin de bandora xwe li ser Kurda hebûye. Eger em berê xwe dênê ji bi taybet li ser Kurdên me, Kurdên Êzidî bandoreka zêde zêde hebûye. Ev jî nîşana wê hindê ye. Yanî çunke Êzidî jî beşeke rasen û danabirayên Kurd in. Eger em berê xwe dêne perestgehê wê bi taybet ew perestgehên nûke di wêneyê de perestgeha Laleş e. Tîrûşkên rojê bi aşkirayî diyar in ku em dibînîn bi 24 tîrûşkan pêk dihê 12 tîrûşk berceste ne derkeftîne 12 jî nav da û li ser çar quban hatiye çêkirin ku roj û tîrûşkên wê bandor li ser Kurdan hebûye her li kevin da ev 12 jî Kak Yusuf ke di pertûka xwe de dibêjîtin danzdê berceste nîşana danzdeh heyvêt salê ne. Ew danzdeh digel danzdê çûne nav da 24 demjimêrêt rojê ne. Ew çar ser çar spîna ke ev tîrojkên rojê hatina danan li vê perestgehê ew jî çar bi hizrawî divêtê çar elementên pêkhênerên dinyayê ew jî av, ax û agir û hewa ye. Ev jî bi taybet birayên me yên hêjayên Êzidî ke bibînin bêjin pira siratê ke diçit bû Laleşê eynî wênê rojê bi 24 tîreşkan li ser wêrê jî heye. Di mezargehên diyên Êzidiyan de wekî Şerefeddîn li Şingalê herwesa Şêx Enzelût li Çayê Deka yan Şêş Mês li Girêpanê salane guhartinên van perwan heye ke perûyên bi rengê sor û spî û kesk û zer hene ket bênê hilêlê. Ev guhartineke salane bi zirnayê û def û xweşî û cejn yanî digel wan tîrûşkên rojeyên wan quban gelek ciwanî alayê Kurdistanê tesbît dikin yan dine pêşav ke alayê Kurdistanê bi vê rengî dite nîşankirin. Ev e jî li Enzelût û her wesa jî li Şêx Misê ku bi vê rengî ne. Me îşare pê kir ew 19 şeş ke 2014 biryara şumara 14 roja hevde jî hevdeyê 12 bo roja Alayê Kurdistanê ê çend helwêstên dîrokî hene min divêt îşare pê bikem ser ala. Yekê ji wan cenabê Ehsan Nûrî Paşa behs dike, dibêjîtin demê şoreşa Araratê ala Kurdistanê bire gundekî, pîremêrekê kire bazê hate bin ala Kurdistanê rawestiya, got ev ala Kurdistanê ye ez li bin rawestiye, êdî eger ez bimirim jî min çi daxwaz çi tirs nîne. Yanî hesta vî pîremêrî. Li vî gundî hinda bilind bûye ke tenê li bin ala Kurdistanê rawestîtin ke eger bim jî çi tirsîne. Ev e yanî bilindiya hesta netewayetî dev vî pîremêrî û dev gelê Kurdistanê ye. Ke helwêstê duyê serdemê cenabê Pêşewa Qazî Mihemed bûye ke demê li dadgehê efserekê Îranî alayekî sor bê rêziyê beramber dike û pê xwe danite ser. Cenabê Qazî Mihemed dibêjtê ew alayê navê wî bû navê wî Serheng Serheng Nikûzad bûye. Dibêjte ew kesê Nikûzad pê xwe dana ser ew ne alayê Kurdistanê ye belku ala Kurdistanê di destê kesekê de ye ku hêvî û umêda gelê Kurdistanê ye ku êdî destê hewe nagehîtê û çiya bi çiya û bajêr bi bajêr wî alê digerînî û dê rojek hêtin dibêjîtin ez hêvîdar im li ser vê avahiyê hîn min tê de dadgeh dikin û li tevaya Kurdistanê ev alaya dê bilind bîtin. Helwêstekê dîtir sala 1978ê Barzaniyê Nemirke li Amerîka bûye li New Yorkê li Komela Mafên Mirovî dêtin witarekê pêşkêş kir. Berî witarê li pencerê berê xwe dite Neteweyên Yekgirtî û dîv da dibêjîtin Min nike berê xwe da ev alayên vederê Neteweyên Yekgirtî heldayî ke alayên gelek welata tê de ne, bi zêdetir sed ala ne. Alayên gelek welata jî tê de ne ke rêja wan gelek li Kurda kêmtir in. Ala Kurdistanê tenê tê de ne. Aya bi vê rengî dê çawa nê mafên Kurda hêne parastin? Helwêstê dîtir li şanzdeh 8995 cenabê Serok Barzanî bûye, Serok Mesûd Barzanî ke gef li ser heldana yan yasayîkirin û heldana alayê Kurdistanê hebûye di şanzdeh 899 di gotarekê de cenabê wî dibêjît ez sala 46ê li bin vî alayî li Mihabatê ji dayik bûme û her deqekê ez amade me li jêr saya vî alay û bo vî alay bimirim. Lê li piştî ev gotara cenabê Serok Barzanî êdî ew gev jî kêmtir li hatin û ala Kurdistanê jî bû resmî û hate heldan. Şêwazên bikaranîna ala ev gelek muhim in Kak Abdulbaqî. Eger derfet hebin em van û ser protokolê ev du tiştek gelek gelek muhim mayne. Keremek fermo hîn 8 deqîqe hene. Belê. Helawîstina alay gelek gelek giring e. Bi çi reng divê ala hête helawîstin? Eger bi daran ve bîtin yanî bi dara bihête helawîstin pêwîst e roj li her du layên alay diyar bîtin. Demê ala dihête helawîstin bi şêweyekê asoyî bîtin pêwîst e rengê sor li serî bît û rengê kesk li xarê bîtin. Kek Hejar got ale alak biçûk nêzîkî te hebê dikarê bi dest wa pêş temaşevanan bike gelkî baş. Belê. Ja ev ala eger dara ve bît bêy ew yanî vî mîleyê ji ber çav negirin pêwîst e her du la rûj derkevîtin. Her du la. Yanî şiklê rûjê. Lê eger ala bi şêweyekê vî rengî hate helawîstin a vî rengî dibe an jî pişt serê min dibîtin rengê sor li serî bît rengê kesk li xarê bîtin. Eger bi şêweyekê stûnî bît bivî ala eger em mîley bîn nedere eger em ala bi vî rengî pelawîsîn dibîtin Rengê sor bikevîte destê çepê yê bînerî. Dibe rengê sor. Zor kes pêçewane bereks alayê telawîsin eger wisa bît bi vî rengî. Ev e xelet e. Dibît ala bi vî rengî bîtin helawîstî rengê sor bikevîte destê çepê. Eger ala yê biçîk li ser singî danin bi vî rengê heyî dibîtin layê çepê bît li ser dilî çunke ala gelek giring e dibît ser dilê mirovî bîtin. Eger ala li ser mêzî bîtin ev e geleka muhîm e. Ya min rast e kek Hejar ka kek Hejarî. Belê. Yani em daniye ser dilê xwe û ala Kurdistanî ew rast e hatî daniyan. Belê. Ev ala eger mirov danî te ber singê xwe veke Kak Abdulbaqî, nabî layê rastê bî, dibî layê çepê bî li ser dilî bîtin. Belê. Belê. Ala eger ser mêzî bihête danan, vê gavê bo mînak kesek semînarê dide. Dibît ala bikevîte layê destê rastê wî kesî û ku ala layê çepê bînerî bîtin. Tamam e? Okey. Kek Hejar pirsek heye hevalek heye dibêje navê Şerîf Ziyan çima hindek kurdên Êzidî ala rengîn nahebînin? Xwedê kê Abdulbaqî ev jî bûye arîşek gelek kes ala narakin ev bi hizra min zêdetir ew partînan ew layanê aydolojî ku bawerî bi vê alayê nebîtin. Eger ne piraniya partî û layanên siyasî û xelkê Kurdistanê dane bi vê alayê dan, bi alaya xwe danin û ala hin giring e li dev xelkekê ku bilindkirina alay nîşana zindîbûna mileta ye, netewa ye. Û her wexta hejana alay yanî berdewamîdana jiyana van netewa ye. Yanî bi rastî jî ev ê jî pirseke dibît wan bikin. Aya rêzên Kurdayetiyê derkeftîne, ev ala pitirî layanên siyasî li başûr, nûke li başûrê Kurdistanê hîç partiyek nîne. Eger ya fermî bîtin, dibîtin alayê Kurdistanê bilind ketin. Hîç partiyek nîne ne bilind ket. Li Bakurê Kurdistanê gelek partiyên nû wekî Partî Demokratî Kurdistan, wekî PAK, wekî Hudaparê ev e danê pê dan. Li Rojavayê Kurdistanê zêdeyî partên ENKSê alayê Kurdistanê danê pê dan, bi alayê xwe dan. Li Rojhelatê Kurdistanê ji bilî PJAKê, ji bilî PJAKê du beşên demokrata hene, Hizba Demokrata Kurdistan Îran, Hizba Demokrata Kurdistan digel sê beşên komelê hene, digel Partiya Pak heye ya berêz cenabê kak Elî Qazî kurê Pêşewa Qazî, Partiya Serbestê Kurdistan heye û her partiyên dîtir danê bi vê alayê dan, vê alayê bilind kin û bi alayê xwe dan. Ji aya eger hindek naxwazin danê pê danin yan jî xwe cuda bibîn ev babetekê dî ye û bi hizira min jî kekê Abdulbaqî ev layanê danê bi alayê Kurdistanê nedanin xwe cuda dikin ji ber hindê vê alayê bilind nake hinde alayê dî hene ku bêjin belê em cudayî ne ji van layanê dîtir eger ne ev e ez bawer dikim piraniya xelkê Kurdistanê ye û ev partî û layanên siyasî danê bi alayê Kurdistanê danin nûke heyî. Û bûye alayekê fermî yê resmî ne tenê li Kurdistanê, ne tenê li Başûr, vira li hemî cîhanê. Me got sala 92yê Komela Cografya Siyasî ya Brîtanî dan bi vê alayê dane bi vê rengî. Aya eger ew bikarin alayekê dî bînin wê biguhirin yan sibay her hêvîdar im Bakur û Rojhelat û Rojava û Rojhelat jî Rojava jî rizgar bibî û Kurdistaneka yekgirtî çêbî. Vê gavê dikarin gengeşê bikin lê ev ala ne ala kesekê taybet e. Ev ala her wekî biraderekî jî got stran hene wesa bizanim kekê Necman Sindî bû 1827 da stran hene ser van rengên ala bi taybet salê bîstan da wê ve ev ala hatiye çêkirin û tesbîtkirin û gelek şoreşên Kurdî da hatiye bilindkirin. Ez ên pêwîsta rêz jî li ser wan serketan, wan xebatkeran, wan şoreşgeran û wan şoreşên hatine kirin bigirin. Ez gumanim kek Hejar di gelek helbestên helbestvanê me klasîkê kevindar ew jî rengê ala kurdî tînin ziman. Belê lê demê me kurd bûye ku em hemî tiştekê kekê Ebdulbaqî ew tiştê pertûkê de hatiye nivîsîn eger em hemî ser baxivin bira me pêwîstî çend demjimêran heye. Lê ji ber hindê em neçûne ser hozanê wan eger ne kekê mamostayê hêja Cigerxwîn, mamosta kak Celadet Bedirxan, her wesa heta me îşare Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û Hêminê şair û Hejarê şair ke ku hozanê wan behsê alayê tê de bi taybet hozaneka kak Taha Mayî li sala 1943 behsê alê diket cenabê mamosta û şoreşgêr û helbestvan. Osman Sebrî behs dike. Yanî gelek kesan helbest û tar ser ala Kurdistanê, rengê wan hemî tiştê wan nivîsiye. Belê, bêguman. Kek Hejar gelekî spas. Ev vê saetê me qediyan û 28 saniye. Bêguman we gote got eger min ser naveroka pirtûkê biaxivin gelek demijimêr ji ber an jî gelek xelek ji mer divên ku em hemî xal û xal û em ser rawestin. Gelekî spas ji bo te, gelekî spas ji bo kesên temaşevan û pirsên wan. Em hêvîdar in ku ez û te bi rengekî ji renga me dîroka ala Kurdistanê anî bi ziman û em hêvîdar in ku temaşevan jî dilxweş bûn bi bihîstina te û rojek xweş an şevek xweş ji bo te jî ji bo temaşevanan. Belê yek eke deh çirka bide min kekê Gotina dawî. Belê ez ê hem gotina dawî hem belgeyekê jî kelpertûkê de hatiye ez ê belav bikim ke berî serheldanê berî serheldana notoyekê PKK bi xwe jî ala Kurdistanê bilind dikir. PKK bi xwe jî ev jî belê rast e. Belê Mirza bersivek ji bo wî xurtî be. Ev jî wênek bawer dikim li ser şaşe heye. Belê heye belê heye. Belê. Ev e berî sereldanê PKK ala Kurdistanê bilind dikir. Ayên ke bûçî bilind nakin dibe pirs jê bihête kirin. Belê Kek Abdulbaqî gelek spas bi cana wê te. Spas ji bo temaşevanên hêja. Hêvîdar im em şabîn xizmetekê bikin. Hêviya min ya hera mezin ew e damezrandina dewleta Kurdistanê û ala pîroz tê de bihête bilindkirin û li hemî cihanê jî bihejît û dê her ale jî hejît. Careke dî spas ji bo te, ji bo temaşevanên hêja, bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Rojava spasiya we dikim û şeva we bimîne xweş, bimîn di xweşiyê de. Şev baş. Spas, serçavan.